Kralan Pirtuka Yekemin Beşe Yekem U Kral Davud kalbu bu, u temene de peş ve çubu, u ibkıncan ve nukumandın, lebele germ nebu, u kulen vijere gotin, bila bona efendiyeme kral laqizeki civan betegerin, u bila evlcem kral bisekine, u lebinire, u bila hembezate de rakeve ku, efendiyeme kral germ bibe, u da hamu sinorin İsrail'e de, lipireke xoşik u civan geryan, u abi şaga şune miditin, u eş kral raanin, u pireka civan zaf xoşik bu, ul kral nihirt u xizmete jerekir. Lebele kral bu nizani bu. U Adonya'ya lave ha git, bi gotna ez ê bibim kral xwe bilind kir, û ji xwe re erebe û hespan û bona kul pêşiya wî bazdim pêncî kesî amade kirin. Û bavê wî bi gotna ma çima te wisa kir? Tu carî dilê wî neiştibû û ew jî zilama xuyabûna wî zev xweşik bû û li pê Abşalom hatibû dinê. Û biyo abê lawê tisaroya û bi kayîn abiyata re axivî û vana pê Adonya ketin û alîkariyê bîre kirin. Lêbelê kayîn tisadok û benayê lawê Yehoyada û pêxember Natan û Şimeyî û Reyî û Egîdên Dawud ne bi Adonya re bûn. û Adonya li cem kevrê tiso heletê yê ku nêzîkî Endogeleyî mîh û ganêran û heywanên qelew qurban kirin û bangê hemû birayên xwe lawên kral û qulên kral û hemû zilamên Cuhuda kirin. Lêbelê bangî pêxember Natan û Benaya û Egîdan û birayê wî Silêman nekirin. û Natan bi dayika Silêman baz şeba re axivî û got: Adonyayê lawê ha gît qiraletiyê dike. Ma te nebihîstiye û efendiyê me Dawud pê nizane û niha were ez rica dikim bona ku tu canê xwe û canê lawê xwe Silêman xelas bikî ez şîretekê bidim te. Here û bikeve cem kral Dawud û jê re bibêje: Efendiyê min kral, ma tev gotina dê lawê minî rasteqîn Silêman li pê min qiraletiyê bike û texta min rûnê sondê neda cariya xwe. û ma çima Adonya qiraletiyê dike? Avay, gava hîn tu bi qiral re axaftinê bikî ez ê jî li pê te bikevim û gotinên te tesdîq bikim. û bad şeba ket odê cem kral û kral zaf kalbûbû û abî şega şûnemî ji kral re xizmetê dikir. û bad şeba xwar bû û li ber kral xwe avêt erdê û kral çî te heye got. û jê re got: Efendiyê min, tev gotina dê lawê minî rasteqîn Silêman li pê min qiraletiyê bike û li texta min rûnê bona mafê xudan xwedayê te sondê da cariya xwe. û avay, niha Adonya qiraletiyê dike û tu efendiyê min kral tu vêya nizanî û gelek gayan û heywanên qelew û mîhan qurban kirin û bangê hemû lawên kral û kayîn Abiyatar û serokê artêşê Yoab kirin, lêbelê bangê qulê te Silêman nekir. û tu efendiyê min kral, bona ku tu eşkere bike, kal pê te kîl texta efendiyê min kral rûne, çavên hemûya İsraîlê li ser te ne. Yana dê wisa bibe ku gava efendiyê min kral bi bapîrên xwe re rakeve, ez û lawê min Silêman em ê bi sûc bên hespandin. û avay, hîn ew bi kral re daxivî pêxember Natan hat û bi gotina: Avay, pêxember Natan, ji kral re giyandin. û gava hat hember kral li ber kral li ser dev xwe avêt erdê. û Natan got: Efendiyê min kral, ma te qet dê li pê min Adonya qiraletiyê bike û ew li textê min rûne gotiye? Ji ber ku ew îroj daket û gelek gayan û heywanên qelew û mîhan qurban kirin û bangê hemû lawên kral û serokên artêşê û kayîn Abiyatar kirin û avay, li ber wî dixwin û vedixwin û bijî kral Adonya dibêjin. Lêbelê bangî min ev qulê te û kayîn Tisadok û Benayayê lawê Yehoyada û bangê qulê te Silêman nekirin. Gelo ev kar ji aliyê efendiyê min kral vebû û efendiyê min teşqulên xwe re negot kal pê te kîl texta te rûnê. û kral Dawud bersivê da û ji min re bangî bad şeba bikin got. Ew jî hate ber kral û li ber wî sekinî. û kral sondê da û got: Bona mafê xudanê ku zindî ye, yê ku canê min ji hemû tengasiyan xelas kiriye, çawa ku bona mafê xudan xwedayê İsraîl bi rastî bi gotina dê li pê min muheqaq lawê te Silêman qiraletiyê bike û dê ew li devla min li texta min rûnê sondê ji te re dabim, bi rastî ez ê îro jî wisa bikim. û bad şeba ji kral re xwar bû û bi ser vê xwe avêt erdê û got: Bila efendiyê min kral Dawud ava dîn bijî. û kral Dawud got: Ji min re bangî kayîn Tisadok û pêxember Natan û Benayayê lawê Yehoyada bikin. û hatin cem kral. û kral ji wan re got: Xulên efendiyê xwe bigirin cem xwe û lawê min Silêman li qantirê min swar bikin û wî daxînin Gihonê û li wir bila kayîn Tisadok û pêxember Natan li ser İsraîlê bona qiraletiya wî mesheh bikin û li boriyê bixin û bila bijî kral Silêman bibêjin. û hûn ê li pê wî derkevin û ew were û li texta min rûnê. Ji ber ku dê li devla min bibe kral û ser İsraîl û ser Cuhuda wî bi kralbûnê wezîfedar kirim. û Benayayê lawê Yehoyada bersivê da kral û got: Amîn.
بلا خدان خدای افندی من قرال جی وساب بیجه خدان چاو به افندی من قرال ربوی بلا سلیمان را جی وساب به و بلا تختاوی تختا افندی من قرال داود به مزنتر بکه و کاین تصادو کو پیغمبر نتان و بنای لاوی یهویدا و کرتیان و پلتیان دا کتن و سلیمان لقانتری قرال داود به سوار کرن و یبرن گیونی و کاین تصادو جی چادر قلوچ رون راشت و سلیمان مسح کر و البوریا خستن و حمویا نتوی بجی قرال سلیمان گوتن و حمویا نتوی الپیوی درکتن و نتوی لزرنیان خستن و بکیف خوشیک مزن شابون و جدنگین وان عرد لرزی و دما آدونیا و حمو بانکرین کل جمعی بون گوا خوارنا خوقداندن بیهستن و گوا یواب دنگه بوریه بیهست گوت اف گاله گالا کو جباجر و ته چیه؟ هیوید گوت آوای یوناتانی لاوی کاین آبیات ترهات و آدونیا گوت بکه و اندر جبر کو تزلامه کی عگیدی و مزگینتینه و یوناتان برسوه دا و آدونیا را گوت براستی افندیه ما قرال دا و سلیمان کر قرال و قرال کاین تصادق و پیغمبر ناتان و بنای ایلاوی یهویادا و کرتیان و پلتیان بوی رشاندن و ویل قانتری قرال و سوار کرن و کاین تصادق و پیغمبر ناتان لگیونی ویب قرالتی مسح کرن و جور بکیف خوشی درکتن و چنگینی باجر بکت دنگه کو بیستنه اوه همجی سلیمان سر تختا قرالتی رودنه قولین قرال جی بونا افندیه ما قرال داود پیروز بکناتن و گوتن بلا خدایت ناوی سلیمان جی ناوی تا قنشتر بکه و بلا تختاویش تختا تا مزنتر بکه و قرال لسر لبینه خو خوار بو همجی قرال وسا گوت ای روحیم بچاوین خود بینم خدان خدای اسرائیل یکو سر تختا من یکی رودنه داییه بلا پیروز به و همو بانکرین آدونیا ترسیان و رابون و هر کس بریا خواه چون و آدونیا جبر سلیمان ترسیا و رابو و چو و بقلوچن پیشکشیگه وگرد و سلیمان را گیاندن و جیر گوتن آوای آدونیاش قرال سلیمان و ترسه و آوای بگوتنا بلا قرال سلیمان ایرو سوندج من را بخو که دیوی قوله خوب شور و نکجه بقلوچن پیشکشیگه و زلقی و سلیمان گوت گر نشان بده که او ظلامه کی مرخصه ده تنه مویه کی پوره ویجی نکه وعرده لیبله گردوی ده خرابی به تدیتن ده بمره و قرال سلیمان شاند و ایش پیشکشیگه و داخستن و هات وش قرال سلیمان را خوار بو و سلیمان جره هر مالا خوا گوت بشا دوامین و روژن که ده داود بمره نزیک بو و جلاوی خو سلیمان را امر کرو گوت از بریا که حمویا دنه تیده دچم تو خورد به و میر به بونا که تو هر کاری که دکه ده و هر آلیه که تبری خدایی به حکمت به لگورا یا که زاگونا موساد آتیه نویساندن بونا که تو دریا خدان خدای خود بمشی و بزاگون وی و امرین وی و درازی وی و شعدهی وی بگره که بلا گوتنا خدان یا که در حق من ده گرزاروکین تب حمویا دلین خواه و بحمویا جانین خواه بونا که پیشیا من ده دلسوزی بمشن بالکشی ریا خواه بکن دیش تختا اسرائیلش تا میره کم نبا گوتو بول جیه بمینه یا که یا آبه لاویت سریاب من کریه بله یا که به هر دو سروکین ارتش اسرائیلی به آب نره لاوی نرین و اما سهی لاوی یه تره کریه توجی دیزانی ده دما اشتیه ده برجاندنا خوینا جنگی و بلیکرنا که خوینا جنگی شوتکا کل پشتا خواه گره دابو و دندره چاروغین که دلنگین وی دابون لیکرنا وان کشتن و تو لگورا حکمتا خواه بکه و بلا سریوی سپیبوی بخوشی دانه که بواره مریان لیبله خیری نشانی لاوین بارزی لایه گیله آدی بده و بلا ادناواین که جسفرات خوارنه دخونده بن جبر که گواج برایت آبشالوم رویام او ساعتن جمن و آوای شیمه یه لاوی گره بنیامینی ای کش باهور میل جم تیی روژا که از چون مهانایی می ویب نعلتا گران نعلت علمن کر لیبله الاردنه بنا که پرگینی علمن بکه داکت و منجره بگوتنا از بشور و تنا کجم بنا مافه خودان سونده دام اونها وی بسوج نگره جبر که تو ظلامه کی بزانیاری و تو دزانی که توی پی چه بکی و توی سریوی اسپیبوی بخوینه داخی نواره مریان و داود به باپیرین خوره راکت و الباجاره داودا تبنرد کرن و روژن که داود لسر اسرائیل اقرالتی کربو 40 سال بون هر سالی لهبرون اقرالتی کر و 33 سال اورشلیم اقرالتی کر و سلیمان لتختا باوی خود داود ورونشت و بنگا اقرالتی وی زحف بهز بو و آدونیای لاوی ها گیتات جن دیا سلیمان بادشه بای وی گوت ما تو باشتیه تی و گوت باشتیه وی گوت تشته که اشتر بجمه وی گوت کب بجه
Wî got, tu jî pê dizane ku qiraletiya min bû û bona ku ez qiraletiyê bikim hemûya İsraîlê berê xwe dabûn min. Lê belê qiraletiya te zîvirandin û bû ya birayê min. Ji ber ku jaliyê xudan veya wî bû. û niha xwestekek min ji te heye. Min vala venegerîne. û wê jê re got, bibêje. Wî got, ez rica dikim ji Qral Silêman re bibêje, ji ber ku ew ji te re nabêjena. Bila abîşaga şûnemî bi jinetî bide min. û badşeba got, belê, ez ê bona te ji qral re bibêjim. û badşeba bona ku ji bo Adoniya ji Qral Silêman re bibêje çû cemî. û qral bona pêrgîniya wê rabû ser pêlan û jê re xwar bû û texta xwe de rûnişt û bona dayika qral jî textekê da danîn û dayika wî li aliyê wî rastê rûnişt û wê got, xwestekek minî biçûk ji te heye. Min vala venegerîne. û qral jê re got, bixwaze dayika min, ji ber ku ez nikarim te vala vegerînim. û wê got, bila abîşaga şûnemî ji birayê te Adoniya re bi jinetî bê te dayîn. û Qral Silêman bersivê da û ji dayika xwe re got, ma tu bona çi ji Adoniya re abîşaga şûnemî dixwazî? Qiraletiyê jî bona wî bixwaze, ji ber ku ew birayê minî ji min mezintir e. Him bona wî û him jî bona Kayîn Abîatar û Yoabê lawê serûya bixwaze. û Qral Silêman bona mafê xudan sondê xwar û got, ger Adoniya vê gotinê li hember canê xwe negot be, bila Xwedê wisa û jê zêdetir bi min re bike. û niha bona mafê xudanê ku zindî ye, ê ku min zexmandiye û min li texta bavê min Dawud ve dayê rûniştin û mîna ku gotiye xanedanekê ji min re çêkiriye, dê îro Adoniya me heqaq bête kuştin. û Qral Silêman bi destê benayeyê lawê Yehoyada re şand û lê xist û ew mir. û qral ji Kayîn Abîatar re got, here ana totê zeviyên xwe, ji ber ku tu zilamekî kuştinên xwe heq kirîyî. Lê belê ez nikarim di vê demê de te bikujim. Ji ber ku telpêşiya bavê min Dawud sindoqa xudan kişand û ji ber ku di hemû karên ku bavê min zehmetê kişandiye de te jî zehmetê kişandiye. û Silêman bona gotina xudan ya ser mala Elî li Şîloyê gotiye bîne cih Abîatar ji kayîntiya xudan ve avêt. û nûçe gihaşt Yoab, ji ber ku Yoab li gor Abşalom nekiribû, lê belê li gor Adoniya kiribû. û Yoab reviya çadira xudan û qloçê pêşkeşîgehê girt. û ji Qral Silêman re gotin, Yoab reviya çadira xudan û avay li cem pêşkeşîgehê yî. û Silêman bi gotina here li wî bixe, benayê lawê Yehoyada şand. û benaya hat çadira xudan û jê re got, derkeve, qral wisa emir daye. û wî got, na, ez li vir bimrim. û benaya ji qral re bi gotina, Yoab wisa got û vî awayî bersivê da min agahiyê şand. û qral jê re got, mîna gotina wî bike, lêxe û binerd bike ku tu xwîna ku Yoab bêyî sedem rijandiye ji ser min û ji ser mala bavê min rake. û dê xudan xwîna wî li ser serê wî vegerîne. Ji ber ku wî li du zilamê ji xwe hîn jî salehtir û hîn jî qençtir, li serokê artêşê İsraîlê Abnerê lawê nerîn û serokê artêşa Cuda Amasayê lawê yê terxistin û şûr wan kuştin û bavê min Dawud pê nizanibû. Bi vî awayî dê xwîna wan li ser serê Yoab û ser serê nîjada wî abadîn bizîvire. Lê belê dê jaliyê xudan ve ji Dawud û nîjada wî re û ji mala wî û ji texta wî re abadîn xweşî be. û benayê lawê Yehoyada derket û lê xist û wî kuşt û li çolê di mala xwe de hate binerdkirin. û qral li devla wî benayayê lawê Yehoyada danî serê artêşê û qral Kayîn Tisadok danî cihê Abîatar. û qral şand û bangî Şimeyî kir û jê re got, li Orşelîmê ji xwe re xaniyekî çêbike û li wir rûnê û ji wir dernekeve tu derî. û roja ku tu derket û tenevala Kîdronê derbas kir, bi rastî bizanibe ku tu ê me heqaq bête kuştin, dê xwîna te li ser serê te be. û Şimeyî ji qral re got, ev gotina qence, efendiyê min qral çawa gotibe dê qulê te wisa bike. û Şimeyî gelek deman li Orşelîmê rûnişt. Wisa bû ku paşî 3 salî du qulên Şimeyî reviyan cem a kişê lawê Maakayê qralê gatê. û bi gotina avay qulên telgatê ne agahî Şimeyî re hate dayîn. û Şimeyî rabû û palanê li kerê xwe xist û çû gatê a kişê bona ku qulên xwe bigere. û Şimeyî çû û qulên xwe ji gatê anîn. û çûyînê hatina Şimeyî ya gatê ji Silêman re gotin. û qral şand û bangî Şimeyî kir û jê re got, ma min bi mafê xudan sondê ji te re nedadayîn. û ji te re bi gotina roja ku tu derket û li der û hêlê geriya, bi rastî bizanibe ku tu ê me heqaq bête kuştin bi qencî temî nekirim. û te jî ji min re gotina ku bihîst me qence got. Wê çaxê çima te bi sonda xudan û bi emrê ku dabûm te nekirin? û qral ji Şimeyî re got,
Tu bi hemû xerabiya ku tecbabê min daw direkirine dizane. Dilê te jî pê dizane û dê xudan xerabiya te bi serê te ve wergerîne. Lêbelê dê Kral Silêman bibe pîroz û texta Dawîd abadîn bê te zexmkirin. û Kral emir da binayê lawê Yehuya da û derket û lê xist û mir. û kraletî destê Silêman da hate zexmandin. Veşa sevemîn. û Silêman bi Firawunê kralê Misrê re bû meriv û qîza Firawun rahişt û heta ku avakirina mala xwe û mala xudan û bi dor û ber dîwarê Urşelîmê qedandin, pîrekê anî bacarê Dawid. Lê netewel ciyên bilind ve qurbanê dikirin. Ji ber ku heta wê rojê xaniyek ji navê xudan re hatibû çêkirin tu nebû. û Silêman di zagonên bavê xwe Dawid de dimeşiya û ji xudan hez dikir. Lêbelê ciyên bilind qurbanê dikirin û bi hirê dişewitandin. û kral bona ku qurbanê bike çû Gibeonê, ji ber ku ew der mezinê ciyên bilind bû. Silêman li ser wê pêşkeşîgehê hezar serî pêşkeşiyên şewitandinê pêşkeş kirin. Xudan li Gibeonê şevê di xewnê de ji Silêman re hate xuyanîbûn û Xwedê got: Ez çi bidim te bixwaze? û Silêman got: Teşqûlê xwe bavê min Dawid re li gora ku li ber te bi rasteqînî û bawerî û bi te re bi rastiya dil re meşiya xêrekê mezin kir û mîna ku îro wisa te bona ku li texta wî rûnê ji wî re bi dayîna lawekî bona wî ve xêra mezin veşart. û nihaya Xwedayê min xudan. Teqûlê xwe li devla bavê min Dawid kir kral û ez hew lawikek biçûk im. Bi derketin û ketinê nizanim. û qûlê te di nava netewa ku te bijartiye de ye. Neteweyek mezin ya bi zêdeyî nikare bê te hesibandin û jimartin. Niha bona ku daraziyê ji netewa te re bike, dilekî bi fehmkarî bide qûlê xwe ku ez navbera qencî û xerabiyê bikar bim cêy bikim. Ji ber ku makî dikare ji vê neteweya te yî mezin re daraziyê bike û ev gotina çavê xudan de qenca te xuyanî kirin, ji ber ku Silêman ev tiştî xwest. û Xwedê jê re got: Madem ku te vî tiştî xwest û bona xwe bi zêdeyî roj nexwestin û bona xwe dewlemendiyê nexwest, canên neyarên xwe jî nexwestin, hev bona cêyîkirina rastiyê ji xwe re te fehmkariyê xwest, avay li gora gotina te kirim. Avay, dilê bi zanyarî û bi fehmkarî dam te. Wisa ku berî te mîna te tu kes nebûye û dê li pey te yê mîna te dernekeve û tiştê ku te nexwest jî dam te, him dewlemendî him jî mezintî. Wisa ku dê di hemû rojên te de di nava kralan de yê mîna te tune be. û bona ku bi girtina zagona emrê min, ger tu jî mîna ku bavê te Dawid di wan de meşiyane, dirêyên min de bimeşe, wê gavê ez ê temena te dirêj bikim. û Silêman hişyar bû û avay, xewn bû û hat Orşelîmê û li ber sindoqa xudan ya peymanê sekinî û pêşkeşiyên şewitandinê pêşkeş kirin û ziyafetê da hemû qulên xwe. û du pîrekê fahişe hatin cem kral û li ber wî sekinîn. û ji pîrekan yekê got: Eman efendiyê min, ez û vê pîreka em li malekê rûdinin û dema ez li malê bi wê re bûm, zarokekî anîm dinê. û wisa bû ku paşî ku zarok anîm dinê, sê rojê dim vê pîreka jî zarok anî dinê û em pev re bûn. Li malê li cem me tu kesî biyan tu nebû. Hewa me her du li malê bûn. û zarokê vê pîrekê şevê miriye, ji ber ku li ser wî raketiye. û nîvê şevê rabû û dema cariya te radket, lawê min cem min raştiye û wî xistiye hembêza xwe û zarokê xwe yî mirî jî xistiye hembêza min. û gava sibeyê bona ku zarokê xwe bimetînim rabûm, avay mirî bû. Lêbelê gava sibeyê lê nehêrtim, avay, ew ne lawê ku min aniye dinê bû. û pîreka din got: Na, lêbelê ku zindiye lawê min û yê ku miriye lawê te ye. û ya din got: Na, lêbelê miriye lawê te û yê ku zindiye lawê min e. Li ber kral wisa digotin. û kral got: Yek, yê ku zindiye lawê min û yê ku miriye lawê te ye dibêje û ya din: Na, lêbelê ku miriye lawê te ye û yê ku zindiye lawê min e. û kral got: Şûrekî ji min re bînin. û şûrekî anîn ber kral. û kral got: Zarokê ku zindiye bikin du parî û nevî bidin yekê û neviyê din jî bidin ya din. û pîreka ku lawê wê zindiye bi kral re axivî. Ji ber ku bona lawê xwe dilê wê dişewitî û got: Eman efendiyê min, zarokê ku zindiye bidin wê. Em man wî nekujin. Lêbelêya din got: Bila ne yê min û ne jî yê te be. Bikin du parî. Wê gavê kral bersivê da û got: Zarokê ku zindiye bidin veya û nebe ku hûn bikujin, dayika wî ev e. û hemûya İsraîlê daraziya ku kral daye bihîstin û ji kral tirsiyan. Ji ber dîtin ku pêre bona darazkirinê hikmeta Xwedê heye. Beşa çaremîn. û kral Silêman li ser hemûya İsraîlê kral bû.
Serokên wî jî vana bûn. Azaryayê lawê Tsadok kahîn, Elîhoref û Ahiyayê lawên Şîşe katîb, Yehoşafatê lawê Ahîlûd bûyernivîs û Benayayê lawê Yehoyada li serê artêşê bû û Tsadok û Abiyatar kahîn bûn. û Azaryayê lawê Natan li serê Keyayan bû û Zabûdê lawê Natan wezîr û hevalbendê qral bû û Ahîşar li ser maliyan bû û Adonîramê lawê Abda li ser suxrekaran bû û ser İsraîlê 12 keyeyên Silêmanê bûn û ji qral re û ji gelê mala wî re zewêde pêda dikirin. Ji her yekî re di salê de mehekê zewêde pêdekirin diket û navê wan ev bûn: li çiyayî Efraîm ben Hûr, li Makaz û Şaalbîmê û li beyt Şemeşê û li Elon beyt Hananê Bendekar, li Arûbotê ben Hesed, Soko û hemûya warê Heferê aîdî wî bûn. Di hemûya zozana dorê de ben Abînadab, Tafatê qîza Silêman jina wî bû. Li Tanak û Megîdoyê û li hemûya beyt Şeana li cem zaretaya ku li bin Yîzreelî ji beyt Şeanê Abel Meholaya ji wêdetira Yokmeamê Baanayê lawê Ahîlûd. Li Ramot Gileadê de ben Geber, bacarên Yaîrê lawê Manaşe, yekul Gileadê ye û devera Argobê, yakul Başanê şêst bajarên mezin ên ku bi zendên tunç û bi dîwêr aîdî wî bûn. Li Mehanayîmê Abînadabê lawê İddo, li Naftaliyê Ahîmats, viya jî basamata qîza Silêman ji xwe re bi jinitî raişt. Li Aşer û Baalotê Baanayê lawê Hûşay, li Îşşakarê Yehoşafatê lawê Parûa, li Benyamînê Şimeyê lawê Ela, li warê Gileadê li welatên Sîyonê qralên Amoryan û Ogunê qralê Başanê Geberê lawê Ûrî û li welat Keyeyê tekane viya bû. Cihuda û İsraîl bi piranî mîna qumal qeraxa Behrêne pir bûn. Di xwarin û vexwarinê de û di kêfxweşiyê de bûn. û Silêman ji çemê Feratê heta warê Filîsyan û ser hemû welatên ku heya sînorê Misrê bûn serweriya ajot. Wan nerxeyanîn û di hemû rojên temena xwe de qultê ji Silêman re kirin. û xwarina rojekî ya mala Silêman 30 olçek arvanê zirav û 6 olçek arvan, 10 gayê qelew û ji mêrgan 20 ga û xeynî askan û xezalan û xezala stewr û mirîşkên qelew 100 heb mîh bû. Ji ber ku li aliyê dinî çemê Feratê ji Tifsahê heta Gazayê li hemû derdorê li ser hemû qiralên ku li aliyê dinî çemin serweriyê de ajot û li dora wî bi her alî re aşîtbûna wî hebûn. û di hemû rojên Silêman de ji danî heta ber şebayê Cihuda û İsraîl herkes dibin mêwa xwe û darê jîra xwe de bi xweşiyê rûniştin. û bona erebeyên cengî yên Silêman di 40,000 liqên axur de hespên wê hebûn. û ew keyana bona Qral Silêman û bona hemûyên ku tên sifra Qral Silêman her yek di meha xwe de zewêde pêda dikirin. û herkes li gora ku jê re hatiye emirkirin hespan û bona hespên wanî swarbûnê ceh û ka danîn ciyên ku ew lê ne. û Xwedê mîna quma ku li qeraxa Behrê bi zêdeyî hikmet û fêmkarî û firehiya dil da Silêman. û hikmeta Silêman ji hikmeta hemû lawên Rojhilatê û ji hikmeta hemû Misrê seretetir bû. Ji ber ku ji hemû mirovan ji Eytanê Ezrahî û ji Darda û Kalkol û hemanê ku lawên Maholin hîn jî bi hikmet bû û bi dor û ber de hemû neteweyan de nav û dengiya wî hebû. û 3000 me telok got û qesîdeyên wî 1005 bû. û ji darê erzê ya Lübnanê heta giyayê Zufa yê ku dîwêr de digihêje di derheqê hemû daran de got û di derheqê heywanan û civîkan û tiştên ku bi xwêr ve diçin de û di derheqê masiyan de jî got. û bona guhdarîkirina hikmeta Silêman ji hemû neteweyan ji hemû qiralên dinê ên ku di derheqê hikmeta wî de bihîstine zilaman da hatin. Beşa pencemîn û qiralê Sûrê Hîram qulên xwe ji Silêman reşandin. Ji ber bihîstibû ku li devla bavê wî mesehkirine, ji ber ku Hîram her tim ji Silêman hez dikir. û Silêman ji Hîram reşand û got: Tu dizanî heta ku Xudan neyarê bavê min Dawud xistin bin peyên lingên wî ji ber cengên ku li dora wî ne bona navê Xwedayê xwe Xudan xaniyekî ava nekir. Lêbelê niha Xwedayê min Xudan ji her alî ve aramiyê da min. Ne neyar heye ne jî bûyera xirab heye. û havay Xudan çawa ku bi gotina lawê te yê ku ez ê devletê daynim texta te dê ji navê min re wî xaniya ava bike ji bavê min Dawud re gotibe ez nê dikim ku ji navê Xwedayê xwe Xudan re ez ê xaniyekî ava bikim. û niha bona ku ji min re ji Lübnanê darên erzê jê bikin emir bide û dê qulên min bi qulên te re bin
Ulgora her tiştê ku tu bibêjî, ez ê vana qulên te berdê lê bidim te. Ji ber tu dizanî ku di nava me de mîna saydayiyan yê ku bijêkirina Onyê dizane nîne. û wisa bû ku gava Hîram gotinên Silêman bihîstin zaf kêfxweş bû û got: Xudanê kul ser wê netewa mezin, lawekî bi hikmet daye Dawud bila îro pîroz be. û Hîram ji Silêman reşand û got: Gotina ku te ji min reşandiye bihîstim. Ez ê derheqê Onya darê erzê û Onya serwiyê de her xwesteka te bikim. Dê qulên min wan ji Libnanê daxînin bahrê û ez ê bona ku bi rêya bahrê ve herim ciyê ku te nîşan dayiye ji wan kelekan çê bikim û wan li wir bidim vekirin û tê wan bibe û bi xwarindayîna maliyên min tu yê xwesteka min temam bike. û Hîram li gora her xwestina wî Onya darê erzê û Onya serwiyê da Silêman. û Silêman bona ku maliyên wî bixwin 20,000 olçek genim û 20 qor zeyta xalis dan Hîram. Silêman ji salê heta salê bi vî awayî da Hîram. û mîna ku Xudan ji Silêman re gotibû hikmetê da wî û di navbera Hîram û Silêman de aştîbûn hebû û her du di nav xwe de peymanek çêkirin. û Qral Silêman ji hemûya İsraîlê suxrekaran civandin û suxrekar 30,000 zilam bûn. Di mehê de bi 10,000 bûnê vana bi dor şandin Lubnanê. Mehekê li Lubnanê û 2 meh li malên xwe diman. û ser suxrekaran Adonîra me bû. û 70,000 zilamên bar dikşînin û 80,000 zilamên Silêman ên kulçeyê keviran jê dikin. Xeynî vana 3,300 ser keyeyên Silêman ên serwiyê li netewa ku dikar de dişixilin dikin hebûn. û Qral emir da we bona ku bingeha xanî bi kevirên qewartî bavêjin, kevirên mezin, kevirên bi qîmet jê kirin. û çêkerên Silêman û avakirên Hîram û Gebalyan wan qewartin û bona avakirina xanî onî û keviran amade kirin. Beşa şeşemîn. û wisa bû ku di 408 saliya ji Misrê derketina İsraîliyan de, di 4 saliya serweriya Silêman ya ser İsraîlê de, di meha zîvê ya ku meha duweme de dest bi avakirina mala Xudan kir. û dirêjiya xaniyê ku Qral Silêman bona Xudan ava kir 6 kes û firehiya wê 20 û bilindayiya wê 30 kes bûn. û dirêjiya eywana li ber peresgeha malê ye li gora firehiya xanî 20 kes bû û firehiya wê li ber malê 10 kes bû. û bona xanî şivakeyên bi qefesan vegirtine çêkirin. û qatên ku bi dîwarên malê vene yên ku him bi peresgehê û him jî bi dîwarên xanî ên ku li dora oda navînin çêkirin û li dora wê odeyên kêlekê çêkirin. Qatê binî di firehiya 5 gezî de û qatê navîn di firehiya 6 gezî de û yê sêwem di firehiya 7 gezî de bû. Ji ber bona ku beş bi dîwarên malê ve negirin, li dora dîwarên malê li aliyê derve serpiyan niştin. û gava xanî dihata vekirin ji kevirê ku di ocaxa keviran de hatiye amadekirina tê çêkirin û gava daha çêkirin di hundirê xanî de ne dengê çakûş, ne yê bivir, ne jî dengê haletê keyesina te bihîstin. Deriyên odeyên navîn ên kêlekê li rastê malê bûn û pelikek fetlanek hildikşiyan qatê navîn û ji wir jî hildikşiyan yê sêwemîn. Xanîb vî awayî çêkir û wî qedand û xanîb beştên ji darê erzê û textên qalin ve nixumandin. û qatên ku li kêleka hemûya xanî ne bi bilindahiya her yekî 5 gezî ava kir û wan bi oniyên darê erzê bi xanî vegirêdan. û vê gotina Xudan ji Silêman re hat: Dema tu were vî xaniyê ku te ava kirî, ger tu zagonên min de bimeşe û daraziyên min bikî û bona ku di hemû emirê min de bimeşî, tu bi wan bigirî, wê gavê ez ê gotina xwe ya ku ji bavê te Dawud re gotibûm bi te re bizexmînim. û ez ê di nava lawên İsraîl derûnim û de ji netewa xwe İsraîlê bernedim. û Silêman xanî ava kir û wê qedand. û dîwarên xanî ji hundir ve bi textên ji darê erzê ne çêkirin û ji zemînê heta dîwarên xanî ser wan ji hundir ve bi textan girtin û zemîna xanî bi textên serwiyê ve nixumandin. û li paşî xanî ji zemînê heta dîwarên xanî bi textikên darê erzê 20 gezî ava kir. Wan bi odeyên navînbûnê bi ciyên pîrozbûnê ji hundir ve çêkirin. û xanî yanî peresgeha ku li derveyê odeya navîn bû, çel gez bû. û ji hundir ve darên erzê ên ku li ser xanî bûn, bi girêkan û bi çîçekên ku vebûne ve hatibûn qewartin. Hemû darên erzê bûn. Kevir qet nedahatin xuya kirin. û li herî hundirê xanî bona danîna sindoqa Xudan ya peymanê odeyek navîn amade kir. û ji hundir ve dirêjiya odeya navîn 20 kes û firehiya wê 20 kes û bilindahiya wê 20 kes bûn. û dora wê bi zêrê safî vegirt.
û dora pêşkeşîgeha ku ji darê erzeyê jî girt. û Silêman Xanî jundir ve Wecê Xanî bi zêra safî ve nixumand û zencîrên zêrîn kişandin pêşiya odeya navîn û dorayê bi zêran ve nixumandin. û hemûya Xanî bi zêran ve Wecê hemûya Xanî nixumand, hemû pêşkeşîgeha odeya navîn jî bi zêr ve nixumand. û li odeya navîn ji darê zeytûnê du kerûbiyên ku dirêjiya wan 10 gezin çêkirin. û baskek kerûbî 5 gez bû û baskê dinî kerûbî 5 gez bû û ji serê baskek heta serê baskê din 10 gez bû û kerûbiyê din 10 gez bû. Her du kerûbî di şiklekî de û meznahiyekê de bûn. Bilindahiya kerûbiyekî 10 gez bû. Yê kerûbiyê din jî wisa bû. û kerûbiyan xistin hundirê xaniyê navîn û baskên kerûbiyan şidiya bûn, wisa ku baskeyekî li dîwarekî û baskê kerûbiyê din jî li dîwarê din diketin. û baskên wan di nava xanî de li hev diketin. Wecê kerûbiyan bi zêr ve nixumandin. û di hundir û li derve li dor û berê hemû dîwarên xanî şiklên nepixandî, kerûbiyan û darên xurmê û çiçekên vebûne danîn. û li hundir û li derve Wecê Xanî bi zêr ve dagirt. û li cihê ketna odeya navîn ji darên zeytûnê baskên derî çêkirin û şêmûga jorîn û mirjaqên derî ji 5 pariyên dîwar pariyek bûn. Bi vî awayî ji darê zeytûnê du baskên derî çêkirin û ser wan kerûbiyên nepixandî û darên xurmê û çiçekên vekirî qewartin û dora wan bi zêr vegirtin û zêrê ser kerûbiyan û darên xurmê ra xist. û cihê ketna perestgehê jî ji darê zeytûnê ji 4 pariyê dîwêr pariyekî mircaqên derî û ji darê serwiyê du baskên derî çêkirin û bazikek ji 2 pariyî bû û li hev de hatgirtin û baskê din jî ji 2 pariyî bû û li hev de hatgirtin û ser kerûbiyan û darên xurmê û çiçekên vebûne qewartin û bi zêrên ku li gora qewartinê li hev hatine anîn dor li wan girtin. û hewşa navîn bi sêrê skevrên qewartî û birêzek beştê darên erzê çêkirin. Bingeha Xaniyê Xudan di sala çaremîn de di meha zîvê de hate avêtin. û sala 11 de di meha 8 de di meha Bûlê de Xanî li gora hemû şiklê xwe û hemû aliyên xwe hate qedandin. Bi vî awayî 7 sal de avakirina wê de bû. Beşa heftemîn. û Silêman 13 sal xaniyê xwe ava kir û hemûya xaniyê xwe qedand. û xaniyê daristana Lubnanê ava kir. Dirêjî 100 gez û firehbûn 5 gez û bilindahiya wê 30 gez bûn. û ser stûnên beştên ji darê erzê bûnê li ser 4 rê stûnên ji darê erzê bûn. û ser 45 beştên ku li ser stûnan bûn bi dara erzê ve hatibûn nixumandin. Di rêzekê de 15 û 5 sê rêz bûn û şivakeyan berî şivakê bû 3 qat. û hemû derî û stûn bi beştan ve 4 qozîk hatibûn çêkirin û şivake li hember şivakê bû 3 qat. û eywana stûnan çêkir. Dirêjiya ve 5 gez û firehiya ve 30 gez bû. û li pêşiya wan eywanek û li pêşiya wan stûn û şêmûge bûn. û eywana textê li wir eywana ku dê têde daraziyan bide ava kir. û rûyê wê ji raxêrê heta tawanê bi darê erzê ve hatibû girtin. û xaniyê ku dê têde rûnê bi hewşa ku dalî hundirê eywanê de ve di yek lêkirinê de bû. Bona qiza Firavun ya ku Silêman pêre zewicî bû, mîna vê eywanê xaniyekî çêkir. Hemûyên vana ji hundir û derve ji bingehê heta xanî ji kevirên bi qîmet ên ku bi rekê ve hatine jêkirin û qewartin ji kevirên ku hatibûn pîvandin bûn. Ji derve heta hewşa mezin wisa bû û bingeh ji kevirên bi qîmet, ji kevirên mezin, ji kevirên 10 gezî û 8 gezî bûn. û ser wê li gora pîvanê kevirên bi qîmet kevirên qewartî û darê erzê hebûn. Mîna ku di hewşa hundir ya mala Xudan de û mîna eywana malê li dora hewşa mezin jî 3 rêz kevirên qewartî û rêzek beştên darê erzê hebûn. û Kral Silêman şand û ji sûrê hîran daanîn. Lawên ji nebiyek ji nîjada Naftaliye bû û bavê wî zilamek Sûrî bû, karkerê tuncê bû û hîran di neqşandina hemûya karên tuncê de bi hikmet û fehmkarî û huner ve tijî bû. û hate cem Silêman û hemû karên wî çêkirin. Du stûnên tuncî çêkirin. Dirêjiya her stûnî 18 gez bû û tayekî dirêjiya 12 gezê de li dora her yek stûnê de hat gerandin û bona ku deyne ser stûnan ji tunca rijandî du serî çêkirin. Dirêjiya seriyekî 5 gez bû û dirêjiya seriyê din jî 5 gez bû. û seriyên ku li ser stûnan e, torên ji karê rêsandinê de û çelengên ji karê zencîran hebûn. Bona seriyekî 7 û bona seriyê din 7. Stûnan wisa çêkirin û bona ku seriyên li ser stûnan e bixumîne, li ser karê torekê bi dor û ber du rêzên aran çêkirin. Bona serîkê din jî wisa çêkir.
û serîkên ser stûnên ku li eywanê karên leylan kebûn çar gez. û Laliye Jor jî li ser her du stûnî nêzîkî nîçikê biçûk serî hebûn û ser serîkê din dirêzên dor û berê hinar de 200 bûn. û stûnan de eywana perestgehê de çıkandin û stûna rastê çıkand û navê Yakînê lê kir û stûna çepê çıkand û navê Boaz lê kir. û serê van stûnan karê leylankê hebû. Bi vî awayî karê stûnan qediya. û behra rijandî jaliyekî heta aliyê din bi 10 gezî bi awayekî giroverî çêkir û dirêjiya wê 5 gez bû û tayekî 30 gezî dora wê digeriya. û kulîlkên ku ji binya qeraxa wê li dora wê pêçaye ji her gezî de 10 hebên ku bi dor û bera behrê girtine hebûn. Kulîlk du rêz bûn û dema hatin rijandin pevre wan rijandin. Li ser 12 gayî disekinî. 3 heb li Bakur û 3 heb li Rojava û 3 heb li Rojhilat û 3 heb li Başûrê dinêrtin. û behr li jor bi ser wan vebû û newqan hemûyan ber bi hundir bûn. û di bostê qalindiyê de bû û qeraxa wê mîna qeraxa tesekê mîna çîçeka leylankê hatibû neqşandin. 10,000 bata vê digirt. û ji tuncê 10 heb lingdank çêkirin û dirêjiya lingdankekê 4 gez û firêhiya wê 4 gez û bilindahiya wê 3 gez bûn. û dirêjiya lingên wê bi vî şiklî bû. Lewhên wê yên kelekê hebûn û di navbera perwazan de lewhên wê yên kelekê hebûn. û di lewheyên ku li kêleka perwaza de bûn şêr û ga û kerûbî hebûn û perwazên jorîn jî wisa bûn û di binya şêr û gayan de çelengên pençalokê hatibûn neqşandin. û 4 tekerên tuncê her lingî û sirniyê wanî tuncê hebûn û sermilên 4 lingên wê hebûn û li cem her yekê bi çelengbûnê sermil di bin qazanê de hatibû rijandin. û devê wê dindirê serî de û jor gezek bû û li gora karê ling devê wê girover û gezek û nîv bû û devê wê de jî qewertin hebû û lewheyên wanî kelekê ne gilover lê belê çarqozik bûn û 4 teker di bin lewheyên kelekê de bûn. Sirniyên tekeran di lingdankê de bûn û bilindahiya tekerê gezek û nîv bû û karên tekeran mîna karê tekerên erebeyan bûn. Sirnî û jantên wê û tilîkên wê û hemûyên serîkên wê hemû yên rijandî bûn. û li her 4 qozikên lingdankê 4 serpî hebûn. Sermilên lingdankê ji wê bûn û ser serê lingdankê di firêhiya nîv gezî de şiklekî girover hebû û milên li ser serê lingdankê ne û lewheyên wê yên qiraxê ji wê bûn û li gora firêhiya her yekê li cihên milê wê ê rast e û li lewheyên wê yên qiraxê kerûbiyan, şêran, darên xurmê û dor û bera çelengan qewartin. Bi vî awayî 10 lingdankî çêkir. Rijandina hemûyan yek, pîvana wan yek û şiklên wan yek bûn û ji tuncê 10 qazanî çêkir. Qazanekî çel batî digirt û her qazan 4 gez bû û ser 10 lingdankê qazaneke bû û 5 heb li aliyê rastê malê û 5 heb jî li aliyê çepê malê bûnê lingdankan danîn û behrê danî rastê malê ber bi Rojhilatê, danî ber bi Başûr û Hîram qazanan, bêran û leganan çêkirin. û Hîram hemû karên ku bona Kral Silêman li mala Xudan çê dikir qedandin. 2 stûnana û her du giroverên ku li ser esrîkên ku li ser stûnan e û karên tora ên li ser her du giroverên li ser esrîkên ku li ser stûnan e û bona her du toran 400 hinarî û bona her torê li ser her du giroverên ku li ser esrîkên ku li ser stûnan e 2 rêz hinaran û 10 lingdankî û 10 qazanên li ser lingdankan e û behrê û 12 gayên ku dibin behrê de ne û feraxan û bêran û leganan û hemû van taxmên ku Hîram bona Silêman li mala Xudan çêkirine ji tuncê bişewle bûn. Kral vana tejaneya Ürdünê de daxa herîk de yad navbera Sukot û Seratan de ye rijandin û Silêman hemû feraxan bêyî wezin iştin ji ber ku zaf zêde bûn û li wezna tuncê ve nehat gerandin û Silêman hemû feraxên ku li mala Xudanin pêşkeşîgeha zêr û sifra zêrîn ya nanê aramiyê li ser e û li ber odeya navîn şimadankên ji zêrê safî ne ên ku 5 li rastê 5 jî li çepê ne û çiçekên ku ji zêrê ne û qendîlan û maşeyan û tasên ku ji zêre safî ne û meqesan û leganan û kevçiyan û tableyan û him bona deriyên xaniyê navîn yê cihê herî pîroz û him jî bona deriyê xanî û perestgehê ji zêr encameyan çêkirin û hemû karên ku Kral Silêman di mala Xudan de çê dikir qediyan û Silêman tiştên ku bavê wî Dawud tirxan kirine zîv û zêran û taxman anîn hundir û wan xistin nava xezineyên mala Xudan. Beşah iştemîn. Wê gavê Silêman kalepîrên İsraîlê û hemû seriyên nîjadan mîrên xaniyên bapîrên lawên İsraîl
bona ku sindoqa peymanê ya Xudan ji Siyona ku bajarê Dawudê bi jor ve bînin li Orşelîmê li cem Kral Silêman civandin. û hemû mêrên İsraîlê di meha Etayimê de ya ku meha heftanê di cejnê de li cem Kral Silêman civiyan. û hemû kalepîrên İsraîlê hatin û kayînan sindoqê ra kirin. û sindoqa Xudan û çadira wî ya civandinê û hemû taximên pîroz ên ku di çadirê de ne anîn jorê. Kayîn û Lewî yan vana anîn jorê. û Kral Silêman û hemû civaka İsraîl ya ku li cem wî civiyane tevî wî li ber sindoqê bûn, mîh û gayên dê piraniyê neyên cimartin û nayên hesibandin qurban dikirin. û kayînan sindoqa peymanê ya Xudan birinin dir cihê wê odeya hundirîn ya xanî birin cihê herî pîroz dibin bazikên kerûbiyan de. Ji ber ku kerûbiyan bazikên xwe bi ser cihê sindoqê ve şitandibûn û kerûbiyan sindoqê û mircaqên wê ji jor ve dinixumandin. û mircaq ewqas dirêj bûn ku serîkên mircaqan ji cihê pîroz ê ku li ber odeya navîn bû dihatin xuyanîkirin. Lêbelê ji derve xuyanî nedibûn û heta îroj li wê derê ne. Döndürê sindoqê de xeynê her du lewhê kevir ên ku gavalawên İsraîl ji welatê Misrê ve derketin di çiyayê Horebê de ê ku Xudan ji wan re waad kiribû û Musa xistibûn dirê wê tiştek tê de tune bû. û wisa bû ku dema kayîn ji cihê pîroz ve derketin ewr mala Xudan dagirt. û ji ber ewrê kayînan hêz nanîn ku bona xizmetê bisekinin, ji ber ku mezintiya Xudan mala Xudan dagirtibû. Wê gavê Silêman got, Xudan gotiye ku ewr di reşetariyê de rûniştiye. Bona rûniştinê ji te re xaniyekî, cihekî ku tu abadîn weşxware bi şûnwarî bigire ava kirim. û qira zîvirî paşiya xwe û hemûya civaka İsraîlê pîroz kirin û hemû civaka İsraîlê li ser pêlan sekinî bûn. û wî got, bila Xwedayê İsraîl Xudan pîroz be û ew Xwedayê ku bi devê xwe ji bavê min Dawud re gotiye, ji roja ku netewa xwe İsraîl ji Misrê derxistime, bi çêkirina xaniyekî ya bona ku navê min li wir be, ji hemû nîjadên İsraîlê bajarekî nebijartime, lêbelê bona ku li ser netewa min be, Dawud bijartime gotiye û bi destê xwe aniye cih. û bona Xwedayê İsraîl Xudan avakirina xaniyekî di dilê bavê min Dawud de bû. Lêbelê Xudan ji bavê min Dawud re got, madem ku te bona navê min avakirina xaniyekî xist dilê xwe, te qenc kir ku xist dilê xwe. Lêbelê tu yê xanî ava neke. Hewdê lawê te yê ku ji nîjada te derkeve, wî xaniya ji navê min re ava bike. û Xudan gotina ku axiviya aniye cih. Ji ber ku ez li cihê bavê xwe Dawud vesekinîme û mîna ku Xudan waad kiriye di texta İsraîlê de rûniştime û ji navê Xudan Xwedayê İsraîl re xanî çêkirime. û li wir bona sindoqê cih çêkirime. Dema bapîrên me ji welatê Misrê derxistine peymana ku Xudan bi wan re çêkirine döndürê wê sindoqê deyî. û Silêman li ber pêşkeşîgeha Xudan li hember civaka İsraîlê sekinî û destê xwe ber bi ezmana ve vekir û got, ya Xudan, Xwedayê İsraîl, ne li jor li ezman ne jî li jêrîn li erdê Xwedayek mîna te nîne. Tu bi qulên xwe ên ku bi hemû dilên xwe li ber te dimeşin re peyman û dirûdiyê digire. Te ji qulên xwe bavê min Dawud re bi tiştê ku waad kiribû girt. Belê, te bi devê xwe got û mîna îroj bi destê xwe anî cih. û niha ya Xudan, Xwedayê İsraîl, bi gotina ku mîna ku tu li ber min meşiyaye, ger lawên te jî bona li ber min bimeşin, tenê bala xwe bidin rêya xwe, bona ku li texta İsraîlê rûne, dê li ber min zilamek jî ji te kêm nebe. Te ji bavê min qulê xwe Dawud re gotiye bigire. û niha ya Xwedayê İsraîl, ez lava dikim, bila gotina ku te ji qulê xwe bavê min Dawud re gotiye rast derkeve. Lêbelê ma Xwedayê rastexîn li erdê eran dibe, avay, ezman û ezmanî ezmanan nikare te rayêle. Kal ku ma ku ev xaniye ku ava kirime. Lêbelê tu ya Xudan Xwedayê min, îroj bana bihîstina hewar û duaya ku ev qulê te li ber te dikin, berê xwe bide dua û lavayên vî qulê xwe. Da ku bona bihîstina duayên vî qulê te ên ku ber bi vir bila çavên te ber bi vî xaniya, ê ku te gotibû dê navê min li wir be, bi şev û roj vekirî bin. û dema ber bi vir dua bikin, tu lavayên vî qulê xwe û netewa İsraîlê bibihîze. Li ezman di şûnwarê xwe de bibihîze û dema tu bibihîze lê biborîne. Ger zilamek li dijî cîranê xwe sûj bike û bona ku sondê bide sondê lê bar bike û were malê û li ber pêşkeşîgehê sondê bixwe, wê gavê li ezman bibihîze û bike û bona ku rêyayê xerab bîne serê wî, wî bi xerabkirinê û bona ku tulgor bawerî û xêra wî bide salih, wî bi heq derxistinê daraziyê bide. Dema netewa te İsraîl bona ku li dijî te sûj kirine, li ber neher hate lêxistin.
Dîsa vegerin te û navê te bînin zimên û li vê malê dua û feryad eştere bikin, wê gavê li ezmanan bibîze û li sûcê netewî xwe İsraîlê biborîne û welatê ku te dabû bavên wan dîsa ji wan re bîne. Ger ji bona ku li dijî te sûc kirine, ezman bên girtin û baran neyê barîn û ber bi vî cihî dua bikin û navê te bînin zimên û gava wan nizm bikî, ew ji sûcê xwe vegerin, wê gavê li ezmanan bibîze û li sûcê qulên xwe û li yê netewî xwe İsraîlê biborîne ku bila turêya qenc ya ku dê tê de bimeşin, hînî wan bike û baranê bide warê ku te bi mêrasî daye netewî xwe. Ger li welat xela çêb be, weba bibe, ger bayê sebûnê, an jî efnik, kulê an jî maşot bibe, ger di welatê ku bajarên wî lêne, neyarê wî dor lê bigire, kîjan asîv, kîjan asîv, kîjan nexweşî bibe bila bibe, ji aliyê her zilamekî, ji hemûya netewatê İsraîl ve duayek û lavayek bibe, herkes bi derdê dilê xwe ve bizanibe û destê xwe ber bi vî xanî vekin, wê gavê ji ezman ve di şînwara xwe de bibîze û lêborînê bike û bike û ji her zilamê ku tu bi dilê wan dizane li gora hemû rêyên xwe bide, ji ber ku tu tenê tu bi dilên hemûyên lawên mirov ve dizane. Da ku bila di hemû rojên di welatê ku te daye bapîrên me ji te bitirsin û biyanê ku ne ji netewatê İsraîlê yî, dema doğra navê te de ji welatê dûr ve hate, ji ber ku dê derheqê navê te yî mezin û bazûya te yî hatiye dirêjkirin de bibîzin, dema werin û ber bi vê malê ve dua bikin, di ezmanan de di şînwarê xwe de bibîze û li gora hemû tiştên ku yê biyan ji te re diqêre bike. Da ku netewatê İsraîl bona kuşte bitirse, bila hemû neteweyên dinê bi navê te bizanibin û bila bizanibin ev xaniyê ku ava kirime bi navê te tête bankkirin. Ger netewate ji rêyekî tuwan bişîne, li dijî neyarê xwe û ber bi bajarê ku te ji xudan re hilbijartiye û ber bi mala ku bona navê te ava kirime dua bikin, wê gavê dua û lavayên wan ji ezman ve bibîze û doza wan bibîne. Ger ew li dijî te sûcê bikin, ji ber zilamê ku sûcê nekenîne û ger tu li dijî wan hêrs bibe û wan bidin destê neyaran û yên ku koça wan radikin dixwaze bila nêzik be an jî dûr be, wan ber bi welatê neyar ve bajon, lêbelê li welatê ku hatine sirgûnkirin bifikirin û dîsa vegerin û bi gotina me sûc kirin, rêşaşî kirin, me xerabiyê kirin, li welatê ên ku wan sirgûn kirine lavayên ji te re bikin, li welatê neyarên ku wan sirgûn kirine bi hemû dilên xwe û bi hemû canên xwe ji te re vegerin û ber bi welatê ku te dabû bapîrên wan, ber bi bajarê ku te bijartiye û xaniyê ku ji navê te re ava kirime dua bikin, wê gavê li ezman di şînwara xwe de dua û lavayên wan bibîze û doza wan bibîne û netewî xwe ya ku li dijî te sûc kiriye û li hemû gunehên ku li dijî te kirine biborîne û li berên ku koça wan rakirine rehma xwe li wan bike ku bila heyfa wan jî li vana bê. Ji ber ku ew netewî te yên ku te wan ji nava ocaxa hesin Misrê ve derxistiyene û mêresa te ne. Da ku dema her ku feryad û hewarê ji te re bikin, bona ku tu lavaya vî qulê xwe û ya netewî xwe İsraîlê bibîze, bila çavê te vekirî bin. Ji ber dema te bapîrên me ji Misrê derxistin, mîna ku te bi navdîtiya qulê xwe Musa gotibû, bona ku bibin mêrasa te, te wan ji hemû neteweyên din, ên dinê cihê kirin ya xudan xudan. û wisa bû ku dema Silêman hemû vê dua û lavaya ku ji xudan re dikir qedandin, ji ber pêşkeşîgeha xudan bi awayê ku destê wî ber bi ezmanan ve vekirî rûniştî bû rabû. û ser pêlan sekinî û bi dengekî bilind hemûya netewî İsraîlê pîroz kirin û got: Xudanê ku li gora hemû tiştên ku wat kirine aramiyê daye netewî xwe İsraîlê bila pîroz be. Ji hemû gotinên wî yên qenc, ên ku bi navdîtiya qulê xwe Musa gotibûn, tenê yek jî vala derneket. Xwedayê me xudan, mîna ku bapîrên me re bû, bila bi me re jî be. Me bernede û neterikîne. Da ku bona em de hemûya rêyên wî de bimeşin û emrên ku ji bapîrên me re emir kiribûn û zagonên wî û daraziyên wî bigirin, dilên me ber bi xwe beherikîne. û van gotinên min ên li bergerînê yên ku li ber xudanin, bila bi şev û roj nêzîkî xwedayê me xudan bibin. Da ku bila doza vî qulê xwe û ya netewî xwe İsraîlê roj bi rojê bibînî. Da ku bila hemû netewên dinê bizanibin, yê ku xudan xwedaye ew e, xeynî wî nîne. û mîna ku di îrojê de yî, bona ku zagonên wî de bimeşin û bona girtina emrên wî, bila dilê we di xwedayê we xudan de yek be. û qiral û hemûya İsraîl yên ku pêre bûn, li ber xudan qurbanan serjê kirin. û Silêman bi qurbana pêşkeşiyên xweşiyebûnê 22,000 ga
û 120,000 mih pêşkêş kirin. Bi vîya wayî qral û hemû lavên İsraîl mala Xudan tirxan kirin. Di wê rojê de qral navenda Hewşa li ber mala Xudanê pîroz kir, ji ber ku pêşkeşiya şewitandinê û pêşkeşiya nan û donê pêşkeşiyên xweşiyê li wir pêşkêş kirin. Ji ber pêşkeşiya tunç ya li ber Xudan bû bona girtina pêşkeşiya şewitandinê û pêşkeşiya nan û donê pêşkeşiyên xweşiyê biçûk hatin. û di wê wextê de Silêman civakek mezin ji cihê ketina Hamatê heta newala Misrê tevî hemûya İsraîlê ku li cem wî bûn, li ber xwedayê me Xudan heft roj, 14 roj cecinê kirin. Roja heştan netewê şand û qral pîroz kirin û ji ber hemû qenciya ku ji qûlê Xudan Dawud û netewa xwe İsraîlê re kiriye, bi kêfxweşî û di nava dilşayiyê de vegeriyan çadırên xwe. Beşa Nehemîn. û sabû ku dema Silêman avakirina mala Xudan û mala qral û dema hemû tiştên ku Silêman dixwest bike û çêkirina hemû xwestekên xwe qedandin, mîna Xudan li Gîbeonê xwenîşanî Silêman dabû, cara duwemîn xwenîşanî wî da. û Xudan jê re got, mîna dua û lavayên ku telber min kirin bihîstin. Vî xaniyê ku te bona ku navê min abadîn deyne wir pîroz kir û çavê min û dilê min dê her tim li wir bin. û tu bona ku li gor hemû tiştên ku emir dame bikî, mîna bavê te Dawud meşiyayî, ger tu li ber min bi yektiya dil û bi rastiyê bimeşî û zagon û daraziya min bigirî, wê gavê mîna ku bi gotina dê ser texta İsraîlê ji te mêr kêm nebe wadê ji bavê te Dawud re kiribûm, ez ê ser İsraîlê texta qiraletiya te abadîn bizexmînim. Lêbelê ger hûn an zarokên we ji pey min meşê vegerin û emir û zagonên min ên ku danîme ber we negirin, lêbelê herin û jîlayên wekî din re qultiyê bikin û perestinê ji wan re bikin, wê gavê ez ê İsraîl ji welatê ku dame wan raêlim û bavêjim û xaniyê ku ji navê xwe re pîroz kirime ji ber xwe bavêjim û dê İsraîl di nava hemû netewan de bibe me telok û qerfokî. û çawa ku ev xanî ew qasî bilind e, dê her kesê ji ber wê ve derbas be şaş bimînin û dê bifikinin û bibêjin. Ma çima Xudan ji vî welatî û ji vî xanî re wisa kir û dê bibêjin, ji ber ku dev ji xwedayê xwe Xudanê ku bapîrên wan ji welatê Misrê ve derxistine berdan û bîlayên wekî din ve zeliqîn û ji wan re perestinê kirin û ji wan re quletiyê kirin, ji ber vê yekê Xudan hemûya vê xerabiyê bi ser wan ve anîn. û wisa bû ku Silêman her du xaniyan, xaniyê Xudan û xaniyê qral, paşî ku 20 salî de ava kirin û qralê Sûrê Hîram li gor hemûya xwesteka Silêman darê erzê û darê serwiyê û zêr peyda kiribû, wê gavê qral Silêman li warê Galîlê 20 bajarî dan Hîram. û Hîram bona bajarên ku Silêman danê bibînin ji Sûrê derket û ji wan dilxweş nebû. Wew got, bira, ev bajarên ku te dayîne min çi ne? û heta îroj ji wan re warê qebûlê hate gotin. û Hîram 120 talan zêr ji qral reşand. û sedema ku qral Silêman suxrekaran dabûn hev, avakirina xaniyê Xudan û xaniyê xwe û Mîllo û dîwarê Orşelîmê û Hatsor û Megiddo û Gezer bûn. Qralê Misrê Fîravûn derketibû û Gezer girtibû û agir pê xistibû. û li Kenaniyên ku li bajêr rûdinin xistibûn û wê bi giranî dabû qîza xwe pîreka Silêman. û Silêman Gezer û Beyt Horona jêrîn û Tamara li Welêt di çolê deyî û hemû bajarên embarê ên Silêman û bajarên bona erebeyên cengê û bajarên bona siwarên xwe û li Orşelîmê û Libnanê û li hemû welatên di bin rêveberiya xwe de bona zewqa xwe tiştên ku Silêman dixwest ku bike çêkirin. û dema em werin hemû netewa ku ji Amoryan, ji Hittiyan, ji Perizyan, ji Hîvyan û ji Yebûsyan mayîne û ne ji lawên İsraîlê ne. Yên ku li paşî wan li welat mane û zarokên wan ên lawên İsraîl bi tûmî hêz nanîne ku wan tune bikin, mîna ku îro jî wîsayê Silêman qulên suxrekar dan hev. Lêbelê Silêman ji lawên İsraîl qul nekirin. Vana hew serokên zilamên cengê û xizmetkar û serok û cengvanên erebeyan û yên erebeyên xwe û siwarên xwe bûn. û serokên Silêman ên ku ser kar bûn ev bûn. 550 kes bûn û çavderiyên netewa ku li kar dixebitî bûn. Lêbelê qîza Firavûn ji bajarê Dawud derket xaniyê ku Silêman bona wê çêkiriye, wê gavê Mîllo ava kir. û Silêman li ser pêşkeşîgeha ji Xudan re ava kiriye pêşkeşiyên ku di salê de 3 carî tên şewitandin û pêşkeşiyên xweşiyê pêşkeş dikirin. Tevî vana li ser pêşkeşîgeha ku li ber Xudanê bi xurê dişewitan û xanî qedand. û qral Silêman li Etzyon-gebera ku li welatê Edomê li rexa behra gewez li cem Elotayî keştiyan çêkirin.
û hîram qulên xwe behrevanên ku behrê ve dizanin tevî qulên Silêman di keştiyan de şandin û gihiştin Ofîrê û ji wir 420 talan zêr raiştin û wêj Kral Silêman re anîn. Beşa de hemîn û Kralîçeya şeba dema ji ber navê Xudan nav û dengê Silêman bihîst bona ku pirsokan wî biceribîne hat û bi ajaweyek zaf mezin bi gelek deveyên bi biharat û gelekî zêr û bi kevirên bi qîmet barkirî ve hat Orşelîmê û hate cem Silêman û derheqê hemû tiştên ku di dilê xwe de yî bi wî re axivî û Silêman bersiva hemû pirsên wê dan. Bona kral tiştekî veşartî ku bersivê nedabe pîrekê tune bû û gava Kralîçeya şeba hemû hikmeta Silêman û xaniyê kuçe kiriye û xwarina sifra wî û rûniştina qulên wî û seknîna xizmetkarên wî û kincên wan û mêgerên wî û pêlika ku pê hildikşe mala Xudan dît êdî pêre can nema û ji kral re got gotna ku derheqê karên te û hikmeta te de li welatê xwe bihîstime avayî rast e û heta ku hatim û çavên min wê dîtin bi wan gotnan bawer nekiribûm û avay neviyê wê jî ji min re nehatiye gotin. Hikmeta te û kêfxweşiya te ji nûşeya ku gihîştiye guhê min bilindtirin. Zilamên te çi qas kêfxweş, ev qulên te çi qas kêfxweş, her tim li ber te disekinin û hikmeta te dibîzin. Xwedayê te Xudanê ku bona te deyne ser texta İsraîlê ji te razî bûye bila pîroz be. Ji ber ku Xudan bi abadînî ji İsraîlê hez dike. Bona ku tu heq û rastiyê bikî te ser İsraîlê kir kral. û 120 talan zêr û gelekî biharat û kevirên bi qîmet dan kral. Li gora zêdeyiya biharata ku Kralîçeya Şebayê da kral, carekî din biharat nehat. û keştiyên hîram ên ku ji Ofîrê zêr tînin jî ji Ofîrê gelek darên gunûyê û kevirên bi qîmet anîn. û kral ji darên gunûyê bona mala Xudan û bona mala kral stûnan û bona mûsîkvanan çenkan û santûran çêkirin. Heta îro ji darên gunû ên wisa nehatin û nehatin dîtin. û paşî ku Kral Silêman li gora comerdiya Kral Silêman da Kralîçeya Şebayê hemû xesteka wê her tiştê ku dixwaze da wê û Kralîçe tevî qulên xwe vegeriya û çû welatê xwe û wezna zêrê ku di salekî de ji Kral Silêman re hatiye xeynî yên ji zilamên ku danûstendinê dikin û ji danûstendina bazirgan û ji kralên hemû welatên Ereban û ji waliyên welat ve hatine 666 sêr bûn. û Kral Silêman ji zêrê kutayî 200 mertalên mezin çêkirin. Ji mertalekî mezin re 600 şekel zêr çû û ji zêrê kutayî 300 mertalên biçûk çêkirin. Ji mertalekî re 3 mîna zêr çû û kral vana danî mala daristana Lubnanê û kral ji diranê filan textekî mezin çêkir û dor û bera wê bi zêra safî kir. 6 pêlikên textê hebû û jaliyê dawîn ve serê textê girover bû û li cihê rûniştinê ji her du aliyan ve mil hebûn û li cem milan 2 şêr disekinîn û ser her 6 pêlikan li her du alî mil hebûn û 2 şêr li ber milan disekinîn. Li tu welatî tiştekî wisa nehatiye çêkirin û feraxên ve xwarinê ên Kral Silêman hemû ji zêran û hemû feraxên xaniyê daristana Lubnanê ji zêrên xalis bûn. Ji zîvê tune bû. Di rojên Silêman de zîv bi tiştekî nedat hesibandin. Ji ber ku tevî keştiyên hîram, keştiyên kralên Tarşîşê di behrê de bûn. Keştiyên Tarşîşê 3 salî carekî zêr û zîv diranên filan û ptêrên tewus ve barkirî dihatin. û Kral Silêman ji aliyê dewlemendiyê û hikmetê ve ji hemû kralên dinê mezintir bû. û bona hikmeta ku Xwedê xistiye dilê Silêman bibihîzin hemûya dinê li wecê wî digeriyan. û ji wan herêk ji salê heta salê bi xelatî feraxên zîv û feraxên zêr û kincan û çekan û baharat û espan û qantiran danîn. û Silêman erebeyên cengê û siwariyan civandin û 1400 heb erebeyên wî û 12000 siwarên wî hebûn. Wan danîn bajarên erebeyan û li cem kral danîn Orşelîmê. û kral zîvê de Orşelîmê de daxist merteba kevir û piraniya darên erzê kir mîna darên hejîra bejik yên kul şefalayê ne. Wespên Silêman ji Misrê ve dihatin anîn û taximê tacîrên kral wan bi kerîtî bi berdelekê distendin. û erebeyek cengê bi 600 şekel zîvî û hespek bi 150 şekelî ji Misrê ve derdket û dihat. Bona hemû kralên Hîttiyê û bona kralên Sûriyê jî bi vî awayî bi destên wan ve dihatin anîn. Beşa 11 û Kral Silêman tevî qîza Firavun ji Moabiyan, Ammoniyan, Edomyan, Saydayan û ji Hîttiyan ji gelekî pîrekên biyan ve hez kirin. Ew ji neteweyên ku Xudan bona wan gotna divê hûn nerin nava wan û ew jî neyên nava we ji ber ku dê muheqaq dilê we li pê îlayên xwe çewt bikin. Ji lawên İsraîl gotiye bûn.
Süleyman be heskirine boğan rahate giredan. Ve hasa jinen ve qizen qiralan bun, u sese cariyen vi jiya bun, u jinen vi dile vi çevt kirin. U sabu ku dedema kalepiriya Süleyman de pireken vi dile vi lipe ilayen din çevt kirin, u mina ku dile bave vi Davud bi Xudayê vi Xudan re yek bu, dile vi ne yek bu. U Süleyman lipe astartiya ilahaya saydayan, u lipe tişte mekruh ye amonyan milkon veçu. U Süleyman tişte ku çave Xudan de xarabe kir, u mina bave xwe Davudê ku bi tûmî li pê Xudan dimeşe nemeşiya. Wê gavê Süleyman li çiyayê ku li ber Orşelîmê bona kemoşê ku tiştê Moabî mekruh e û bona molekê ku mekruhê Amonyan e ciyekî bilind çêkir. Û bona hemû jinên biyan ên ku bona îlayên xwe bixuran vê dixin û qurbanan ser jê dikin wisa kir. Û Xudan li ember Süleyman hêrs bû ji ber ku dilê wî ji Xwedayê İsraîl Xudan ve ê ku du carî xwe nîşanî wî daye û jê re bi gotina li pê îlayên wekî din meçe emir daye çewt bû û bi emrê ku Xudan daye negirt. û Xudan ji Süleyman re got, madem ku ev tişt ji aliyê te çêbû û te peyman û zagonên min yên ku min ji te re emir kirine negirtin, ez ê meheqa qiraletiyê ji destê te ve bikişînim û bistînim û ez ê vê bidim qulê te. Lê bona xatirê bavê te Dawud, ez ê vêya di rojên te de nekim. Ez ê wê ji destê lawê te bikişînim û bistînim. Lê ez ê hemûya qiraletiyê nekişînim û nestînim. Lê belê bona xatirê qulê xwe Dawud û ji ber Orşelîma ku bijartime ez ê nîjadekî bidim destê lawê te. û Xudan li dijî Süleyman hada dê Edomî bi neyartî rakir. Ew li Edomê ji nîjada qiral bû û gava Dawud li Edomê bû û Yoabê serokê artêşê dema bona yên ku hatine kuştin derket û dema li Edomê li her zilamî xist. Ji ber heta ku Yoab her zilamî ku li Edomê şikand tevî İsraîlê 6 mehîl wirma. û sabû ku hada du hinek Edomiyên ji nava qulên bavê wî ne pêre bona ku here Misrê reviyan û hada zarokek biçûk bû. û ji Midyanê rabûn û hatin Paranê û tevî xwe ji Paranê zilaman raiştin û hatin Misrê. Cem qiralê Misrê Firavun û ew xaniyekî daha dat û jê re emrê nan da û erd da wî. û hada çavê Firavun de zaf xêrê dît û xuşka jina xwe xuşka qiralîçe Tahpenes bi jinetî da wî. û xuşka Tahpenes jê re lawê wî Genûbat anî dinê. Tahpenes li mala Firavun wî şîr ve qut kir û Genûbat li mala Firavun di nav lawên Firavun de bû. û hadad li Misrê bîst ku Dawud bi bapîrên xwe re raketiye û serokê artêşê Yoab miriye û hadad ji Firavun re got, min bişîne ku ez herim welatê xwe û Firavun jê re got, lê malce min çi kêmasiyetê heye ku avay tu dixwazî ere welatê xwe? û got, qet tiştekî min, lê dîsa jî bêle ez biçim. û Xwedê rezonê lawê Eliya da ê ku ji efendiyê xwe hadad zerê qiralê tisoba reviya jî li dijî Silêman mînan neyerekî din rakir. û gava Dawud li tisobayê yan xistin, zilaman li cem wî civiyan û bû serokên nijdeyê û çûn Şamê û li wir rûniştin û Şamê qiraletiyê kirin. û xeynî xerabiya ku hada çêkiriye di hemû rojên Silêman de ev jî ji İsraîl re bû neyar û ji İsraîlê kerihî û ser Sûriye qiraletiyê kir. û yek ji qulên Silêman Efraîmiyek ti Seradayî Yeroboamê lawê nebat û navê diya wî Serûya bû, pîrekek jenebî bû, wî jî destê xwe li dijî qirar rakir. û sedema ku destê xwe li qirarê rakir ev bû. Silêman Mîllo çêkir û neqeba ku li bajarê bavê xwe Dawud mayîye girt. û ev kesê Yeroboam mêrxasekî bi metirsî bû û Silêman dît ku zilamê ciwan hunermend e û wî danî ser hemû karên giran ên mala Yûsuf. û di wê wextê de wisa bû ku dema Yeroboam ji Orşelîmê derket, Pêxember Ahiyayê Şîloyî wî dirê de dît û Ahiya kincekî nû xwe kiribû û ew her du di beyerê de tenê bûn. û Ahiya bi kincê nû yê kuleyê girt û wê çirand û kir 12 parî. û ji Yeroboam re got, 10 parîk ji xwe re rayle, ji ber ku Xwedayê İsraîl Xuda wisa dibêje. Avay, ez ê qiraletiyê ji destê Silêman ve bikişînim û bistînim û 10 nijadê ez ê bidim te. Lê belê ez ê bona xatirê qulê xwe Dawud û ji ber Orşelîma ku ji hemû nijadên İsraîlê ve bijartime dê nijadekî ya wî be. Ji ber ku min berdan û ji astartiya îlaha Saydayyan re, kemoşa îlahê Moab re û Milkomê îlahê lawên Amon re peristinê kirin û bona wekî bavê wî Dawud tiştê ku çavê min de rast e bikin û bona ku bi zagon û daraziyên min ve bigirin, dirêyên min de nemeşiyan. û ez ê hemûya qiraletiyê ji destê wî ve nestînim. Lê belê bona xatirê qulê min ê bijartî Dawudê ku bi hemû emir û zagonê min ve girtine, ez ê di hemû rojên jiyana wî de wî bikim hukmdar.
Lêbelê ez ê kraliyetiyê ji destê lawê wî bisînim û ez ê wê bidim te 10 nijadî. û ez ê nijadekî wisa bidim lawê wî ku li ber min li Orşelîmê bajarê bona ku navê xwe deynim wir bijartime bila bona qulê min Dawud her tim bibe çira û ez ê te bigrim û tu yê gora her tiştê ku canê te dixwaze kraliyetiyê bike û tu yê li ser İsraîlê bibe kral. û de wisa bibe ku mîna qulê min Dawud kiriye ger tu bona ku bi zagon û emrê min ve bigirî guhdariye her tiştên ku emrê wan dame te bikî û dirêyên min de bimeşî û tiştê ku çavê min de rast te bikî ez ê bi te re bim û mîna ku bona Dawud kirime ez ê bona te jî xaniyekî zexm ava bikim û ez ê İsraîlê bidim te. û ji ber vê yekê ez ê nijada Dawud kêm bikim. Lêbelê ne di hemûyan rojan de. û Silêman bona ku Yeroboam bikuje şixulî lêbelê Yeroboam rabû û reviya Misrê cem şîşakê qralê Misrê û heta mirina Silêman li Misrê ma. û karên Silêman yên din û her tiştê ku kirine û zanyariya wî mat kitêba Silêman de nehatine nivîsandin. û rojên ku Silêman li Orşelîmê li ser hemûya İsraîlê kraliyetiyê kirine 40 salin. û Silêman bi bapîrên xwe re raket û li bajarê bavê xwe Dawud ve hate binerdkirin û li dêvla wî lawê wî Rehoboam bû kral. Beşa 12 û Rehoboam çû Şekemê ji ber ku hemûya İsraîl bona ku wî bikin kral hatibûn Şekemê. û wisa bû ku dema Yeroboamê lawê nebat bihîst ji ber ku hîn ew li Misrê bû ji ber Kral Silêman reviya bû wir û Yeroboam li Misrê rûdinişt û şandin û bangî wî kirin. Yeroboam û hemû civaka İsraîl hatin û bi Rehoboam re axivîn û jê re gotin bavê te nîrê me dijwar kir. Ev xizmeta dijwar ya bavê te û nîrê giran ya daniye ser me niha tu sivik bike û em êştera qultiyê bikin. û ji wan re gotin niha herin û sê rojê din werin cem min û netewê çûn. û Kral Rehoboam tevî zilamên kalepîr yên ku dema bavê wî hîn dijiya li ber wî sekinî bûn şêwirî û got bona ku ez bersivê bidim vê netewê hûn çi şîretê didin û pê re axivîn û gotin ger îro tu ji vê netewê re bibe qûl û tu qultiyê ji wan re bikî û bersivê bidî wan û gotinên qenc ji wan re bikî dê her tim ji te re bibin qûl. Lêbelê dev ji şîreta zilamên kalepîr berda û bi zilamên ciwan ên ku pê re mezin bûne û li ber wî disekinin re şêwirî û ji wan re gotin gelo hûn ê çi şîretî bidin û kam çi bersivê bidin vê netewa ku ji min re nîrê ku bavê te daniye ser me sivik bike dibêjin û zilamên ciwan ên ku pê re mezin bûne pê re axivîn û gotin tu yê ji wê netewa ku ji te re bavê te nîrê me giran kirin lêbelê tu yê ji me re sivik bike dibêjin re wisa bibêje tilîka min ya biçûk ji pişta bavê min hîn jî qalintir e û niha ger bavê min nîrekî giran li ser we bar kiribe ez ê nîrê we hîn jî giran bikim. Bavê min bi qamçiyan we perwerde kirin lêbelê ez ê we bi dûpişkan ve perwerde bikim tu yê ji wan re wisa bibêje. û mîna ku Kral roja sewemîn werin cem min gotibû Yeroboam û hemûya netewê roja sewemîn hatin cem Rehoboam û Kral bersivekî tund da netewê û şîreta ku zilamên kalepîr dane wî berda û li gora şîreta zilamên ciwan bi wan re axivî û got bavê min nîrê we giran kiriye lêbelê ez ê nîrê we hîn jî giran bikim. Bavê min bi qamçiyan we perwerde kirin lêbelê ez ê we bi dûpişkan ve perwerde bikim û Kral netewê guhdarî nekirin ji ber ku bona gotina ku xudan bi navdîtiya ahiyayê Şîloyê ji Yeroboamê lawê nebat re gotiye bê te zexm kirin ev zîvrandin ji aliyê xudan bû. û gava hemûya İsraîl dîtin ku Kral wan guhdarî nakin netewê bersivê dan Kral û gotin mat Dawud te çi para me heye û dilawê ye sede mêrasa me nîne ya İsraîl ya İsraîl li çadırên xwe ya Dawud nihal mala xwe binêre û İsraîl çûn çadırên xwe lêbelê dema em bên lawên İsraîl ên ku di bajarên Cihûda de rûdinin Rehoboam li ser wan kraliyetiyê kir û Kral Rehoboam adora mê ser suxrekara îşand û hemûya İsraîlê wî bi keviran rejim kirin û mir û Kral Rehoboam bona ku bireve Orşelîmê hemal erebeya xwe ya cengê swar bû û İsraîl heta îroj li dijî mala Dawuda sê bûn û wisa bû ku dema hemûya İsraîl bihîstin Yeroboam vegeriyaye şandin û wî bangî civakê kirin û hemûya İsraîlê wî kirin kral tenê xeynî nîjada Cihûda kesî ku li pey mala Dawud ve biçe tune bû û Rehoboam hat Orşelîmê û hemûya mala Cihûda û nîjada Benyamîn 108 zilamên bijartî zilamên cengê bona ku li dijî mala İsraîlê cengê bikin û kraliyetiyê ber bi Rehoboamê lawê Silêman bizîvrînin civiyan lêbelê vê gotina Xwedê ji şemayayê zilamê Xwedê re hat bi Rehoboamê lawê Silêmanê kralê Cihûdayê re
و بحمویا مالا جهودا ره و بنیامین ره باخوه و جوان ره ببیجه. خدا وسا دبیجه. اونه در نکوین و دجی براین خواه لاوین اسرائیل ره جنگه مکن. بگرن. بلا هر کس هر مالا خواه. جبر کو اف تش جمن بو. و گوتنا خودان گوهداری کرن و لگورا گوتنا خودان بگریان و بریا خواه چون. و یروبام لچیایی افرای مشک ماوا کر و الور رونشت و جور درکت و پنو علی آوا کر. و یروبام ددلی خود گوت. ده نا قرالتی وگره مالا داود. گر ابنه توه بنا کد مالا خودان ده لورشلیم قربانان سرجه بکن درکوین و گاوه ده دلینه تویج افنده وان ره جقراله جهودا رهوبام ره وگره و ده من بکجن و وگرن رهوبام قراله جهودای و قرال شوری و دو گلکین زیرنی چکرن و جنتوی ره گوتن درکتنا اورشلیم بنا و زیده یا اسرائیل آوای الهین ته انکو تجواره مصر درخسته بون و یکیل بیت لبجیه کرن و یدن جی دانی دانه و افکار گناه بو و نتوه بونا کلبر یکی پرستنه بکن دشون تا دانه و خانیان عرده این بلند آوا کرن و جهر سریعن نتوه که نجلاوین لوینه کاینان چه کرن و یروبا هم دمها هشتمین ده دروژا 15 مهی ده ججنه کی مینا ججنا که لجهودا تیتا پیروز کرن چه کرن و هلکشیا پیشکشیگه بونا کش گولک این کچه کرنه را قربانان سرجه بکه و ساکر و کاینان جی این بلند انکو آوا کرنه البیت لی سکناندن. و دماغ هشتمین ده یا کش دلی خواه لحوانی بو دروژا 15 ده درکت پیشکشیگاه که البیت لی آوا کربو و بنا لاوین اسرائیل ججنه که چی کر. و بنا که بخور ویخه درکت پیشکشیگه. بشا 13 و دمای روبان بنا شوتاندنا بخور الجم پیشکشیگه سکنی بو آوای ظلامه که خوده بگوتنا خودانش جهودای هات بیت لی و بگوتنا خودان بانگ دا پیشکشیگه و گوت پیشکشیگه یا پیشکشیگه خدا وساد بیجه آوای دی لاوک جمالا داود رو وردنی دی ناوی یوشیا به و کاینن جیم بلند این کل سرته ده بخوره ویدخن دی سرته ده قربان بکن و دی سرته ده حسی مروان بشوتینن و دوی روژه ده نشانه که دا و وسا گوت نشانه که خدان ده بیجه اوه آوای دی پیشکشیگه بقلشه و خولیا کل سره دی برجه و سابو که دما قرال گوتنا ظلام خوده یا کل بیت لی گوتنا که بانک دای پیشکشیگه بیست یا روبا هم جسر پیشکشیگه دسته خود دریش کر و پی بگرم گوت و دسته کل دجی و دریش کری حشک بو و هیز نانی که و بر بخوا بزیورینه و الگورا نشانه که ظلام خوده بگوتنا خودان دای پیشکشیگه جی قلشی و خلیش پیشکشیگه رجیا و قرال برسبه دا وش ظلام خوده را گوت از رجا دکم جه خدای خو خودان را لاوا بکه و بونا من دعا بکه که بلا دسته من وگره حاله خوی بره و ظلام خدای لاواش خودان را کر و دسته قرال وگریا مینا حاله خوی بره و بو وکی بره و قرال جه ظلام خدای را وسا گوت به من را وره مال و را وسته و از خلات بدمته و ظلام خدایش قرار را گوت گرتونوی مالا خوشی بمن ده از بتر ناچم و الوی جینا ناخم و آوه و ناخم جبر کب گوتنا خودان به آواهیا توینا نخوه و آوه و نخوه اجرaya که تشویه توی و نگره جمن را هاتیه امر کرن اجرaya که دم و چو اجرaya که هاتیه بیتلی و نگریا و البیتلی پیغمبر کالپی رو دنشت و لاویم ویاتن و هر کاری که ظلامه خوده وی روژه لبیتلی کرنه جی را گوتن و گوتنه که قرار را گوتنه جی گیاندن باوی خواه و باوی آنجوان را گوتن جی کی جان ریه و چو و لاویم وی چوینا ظلامه خوده یه کش جهود های هاتیه کاش کی جان ریه و چویه دیته بون وجلاوین خواره گوتن بونا من جلیل کری بخن بوناوی جلیل کری خستن و سر و سوار بو و پی ظلامه خوده و چو و وید بن دارچلوی در رونشتی دید و جیر گوت ظلامه خوده یکوش جهوداتیه توی وی گوت ازم و جیر گوت به من رو وره مال اونام بخواه و گوت از نکارم تره وگرم اونام بخوم لوی جی از تره نان ناخم و آوه و ناخم جبر کب گوتنا خدان جمن را هاته گوتن تو الورنا نخواه و آوه و نخواه و بونا چوینه تو اجریا که تواتیه و نگره و جیره گوت از جی مینات پیغمبرکم و ملیکتک بگوتنا خودان به من را آخوی و جمن را گوت وی وگرینه تبی خوابین مالا خواه و بلا نام بخواه و آوه و خواه لیبله جیره بدروان گوت و پیره وگریا و دمالاوی ده نام خوار و آوه و خوار و سابو که دماول سفره رو نشتی بون جی پیغمبری که ویشون ده وگراندنه را گوتنا خودانات و او بانگی ظلام خوده کر و جیره گوت خدا وساد بیجه مادم که
تلدجی گوتنا خودان رابو و بمره کو خدای تا خودان دای نگرد و شون دا وگریا اولجه کو جتر گوتی نان نخو واوه و نخو تنان خوار واوه و خوار ده میته تا نکه و گورا با پیرنته او سابو پاشی کنان خوار واوه و خوار بناوی بنا پیغمبر کشون دا وگران دیا وانیه جلک الکرشتاند و اوچو ودره ده شیر کی ویدید و کشت و میته ویل ارده راخستی مابو و کل جمعی دسکنی شیر جی لجم میت سکنی بو و آوای ظلامان درباس بون و میته کل ارده و هاتیه راخستن و شیره کل جم میت دیتن و هاتن و الباجاره که پیغمبر کالپیر رو دنه گوتن و پیغمبر که ویجره و بگران دیه دما به اکه بیست گوت او ظلامه خوده اکل دجی گوتنا خودان رابویه ای خودان جی ویدا شیر و شیر جی وی پرچه کر و الگورا گوتنا که خودان جیر گوتیه وی کشت و بلاوین خورا آخوی و جوان را گوتن بونا من جلک الکره بشدینن و جلک الاشداندن و اوچو و میتوی اکل عرده و آتیه راخستن و کره کل جمعی سکنیه و شیر دیتن شیر میتوی نخوار بو و کرجی پرچه نکر بو و پیغمبر میته ظلامه خوده را کر و دانی سر کره و ایشون دانی و بونا که لخوا بخه و یبنرد بکه هات باجار پیغمبر کاله پیر و میتوی خست گورا خواه و بگوتنا وقت برای من لخوا خستن و سابو پاشی کوی بنرد کرن بلاوین خور آخوی و جوان را گوتن گاوا از بمرم من لگورا کو ظلام خوده آتیه بنرد کرن بنرد بکن هستیه من دین جم هستیه وی جبر گوتنا کل همبر پیشکشیگه آل بیت لیه و لحمو خانیان جیم بلند این لسامیریه نه بگوتنا خدان را بانکریه ده محقق ببه پاشی وی کاری یروبام جکاری خراب و نگریا دیساج جیم بلند را جهر سریه نتوی و کاهینان چکرن هر یک دخوازه بنا کوبه کاینه جیم بلند ترخان کر و بنا مالا یروبام جروی عرده و بیرا کرن و آویتن و بیت حلاق کرن اف کار جوی را بو گناهک بشا چاردان و گاوه آبیا ایلاوی یروبام نخوش کد و یروبام جی پیرکا خوره گوت درابه و قلافت خوابو گوهره و بلا نزانبن که تو جنا یروبامه و هر شیلوی آوای پیغمبر آهی الوره و یکو در حق من و قرالبونا منی سر نتوی ده گوتیه اوه و دهنان و چورکان و حبان کنگوف بگره دسته خواه و هر جمعی ده اوشتره بیجه که کاوه چیجلا اکرب به و پیرکا یروبا موسا کر و رابو و چو شیلوی و هات مالا آهیا و آهیا ند دید جبر که کالبو بود جعومی قرمی بون و خدان جا آهیا را گوت آواز جنا یروبام بونا که در حق لاوی خوده جته بپرسته جبر که او نخوشه توجه را اوساب بیجه و ده اوساب بکو دما بکه و اندر ده خوامینا پیرک اکدن بده نشان کرن و اوسابو که دما پیرک جدری به درباس بو گوا آهی دنگه لنگیم و بیستن گوت جنا یروبام وره هندر ما چما تو خوامینا یکیدن ده نشان کرن و از با آگاهی گران جتر هاتم شاندن هر جی یروبام را بیجه خدای اسرائیل خدا اوساد بیجه مادم که من تدناوا نتوی ده بلند کری و تأثیر نتاوخ اسرائیل و سرور کر و قرالاتی اجمالا داود و کشاندمه و استندمه و چاو که ادامه ته تو نبو مینا قول خود داود ای که به امری من و گرتیه و تنه بونا که یاد چاوه من در راست بکی به حمویا دل خوال پی من مشیاییه و تج حمویا که بری تنه زیده تر خرابیه کر و بونا که من حیرس بکی تو چو وشخوار ایلاین وکیدن و پوتن قوارتی چکرن و تمناوید پاش خواه بو به یکی از آسی و سرمالای یروبام و بینم و اسرائیل دخوازه بلا آزاد به و دخوازه جی بلا قول به از هر میرن که جی یروبام انجه بکم و باویجم و از مالای یروبام مینا که سرگین دمالن حتی که حمو بچکن به تومی بمالم ده جی یروبام ایکل باجر و بمره کوچک بخون و یکل بیار بمره جی جوی که ازمان بخون جبر که خدان گود و ترابه و هر مالا خواه دمت پلا خو باویجه باجر ده لاوک بمره و ده حمویا اسرائیل بوناوی لخوا بخن و وی بنارد بکن جبر که جی یروبام یکو بکه و گوره تنی اوه جبر که دجی خدای اسرائیل خدان ده مالا یروبام ده دوی ده تشتکی قنجه و ده خدان بونا خوا قراله کی ده نسر اسرائیل ده او جی و روژه مالا یروبام جه بکن و باویجن ده بیجم چه؟ همان ها و ده خدان مینا قمره که دنا واوه ده دهجه لی اسرائیل بخه و ده اسرائیل جوی عرده قنج اکو دای باپیر وان راکه و وان لالیه دنی چمه فراته بلا بکن جبر که بچکرنا آشرین خواه خدان حرس کرن و جبر سوجن که یروبام کرنه و بی اسرائیل و دانه کرن ده خدان دفج اسرائیل برده
u jina Yeroboam rabû û çû û hate Tîrsayê û dema giya Şemûga xanî lawik mir. Ulgora gotma Xudan ya ku bi navdîtiya qulê xwe pêxember ahiya gotiye hemûya İsraîl wî binerd kirin û bona wî xwe xistin. û karên Yeroboam ên kulpê mayîne ka çawa cengê kiriye û çawa qiraletiyê kiriye. Avay, vanat pîrtuka dîrokan ya qiralên İsraîlê de nivîsandîne. û rojên ku Yeroboam qiraletiyê kiriye 22 sal bûn û tevî bapîrên xwe raketin û devla wî lawê wî neda bû qiral. û Rehoboamê lawê Silêman li Cihudayê qiraletiyê kir. Dema Rehoboam bû qiral 40 salî bû û li bajarê ku Xudan bona navê xwe têxê ji nav hemû nîjadên İsraîl ve bijartiye li Orşelîmê 17 salî qiraletiyê kir û navê diya wî Naamaya Ammonî bû. û Cihuda yê ku çavê Xudan de xerabe kir û bi sûcên ku kirine ji her tiştên bapîrên wî çêkirine zêdetir çavnebariyê lê kirin. û ew jî li ser her girên bilind û li bin her darê hêşîn bona xweciyên bilind û kevirên çikandî û aşeran çêkirin. û li welêt zilamên ku bona fihşê hatine agahdarkirin jî hebûn. Li gora hemû tiştên mekruh ên neteweyên ku Xudan wan ji ber lawên İsraîl qewrandine kirin. Wisa bû ku di 5 saliya qiral Rehoboam da şîşekê qiralê Misrê li dijî Orşelîmê derket. û xezîneyên mala Xudan û xezîneyên mala qiral rahiştin û her tiştî rahiştin û hemû mertalên zêrîn ên ku Silêman çêkiribûn rahiştin. û qiral Rehoboam li devla wan mertalên tund çêkirin û emanetî serokên leşkerên parêzger ên ku li benda deriyê xaniyê qiralin kirin. û wisa bû her ku qiral diket mala Xudan parêzgeran wan dikşandin û dîsa wan şûnda danîn odaya parêzgeran. û karên Rehoboam ên li paşê mayîne û her tiştên ku kirine malpîrtuka dîrokan ya qiralên Cihuda de nenivîsandîne. û di navbera Rehoboam û Yeroboam de hemû rojan de ceng hebû. û Rehoboam tevî bapîrên xwe raket û li bajarê Dawud li cem bapîrên xwe hate binerdkirin û navê dayika wî Naamaya Ammonî bû û li devla wî lawê wî abiyan bû qiral. Beşa hevdan. û ji xerîbên ku li Gîleadê ne Elyasê tîşbeyî ji Ahab re got. Bona mafê Xwedayê İsraîlê Xudanê ku zindî ye yê ku ez li ber sekinîme heta ku gotna min nebe dê van salan de xwînav û baran nekeve. û vê gotna Xudan jê re hat. Ji vêr here û berî bide Rojilatê û di nevala Kerkîtê ya ku li hembera Ürdünê de ye xwe veşêre. û dê wisa be ku tu ê ji nevala wê avê vexwe û bona ku li wir te xwedî bikin emir dam qîjakan. û ew çû û li gora gotna Xudan kir û çû û li cem nevala Kerkîtê ya ku li hember Ürdünê rûnişt. û qîjakan sibeyê nan û goşt jê re danîn û êvarê nan û goşt danîn û ji nevalê avê ve dixwar. û dawiya rojan de wisa bû ku newa ziwa bû ji ber ku li welêt baran tune bû. û vê gotna Xudan jê re hat. Rabe here bajarê Sayda Serefatê û li wir rûnê. Bona ku te xwedî bike li wir emir dam ji nebiyekê. û rabû û çû Serefatê û gava giya ji deriyê bajêr avay. Ji nebiyek li wir êzing didan hev û bangî jinikê kir û got. Ez rica dikim bona min feragê de hinekî avê rayêje ku ez vexwim. û gava pîrek çû ku rayêje bangî wê kir û got. Ez rica dikim bona min pariyekî nan bigire destê xwe. û wê got bona mafê Xwedayê te Xudanê ku zindî ye pîdeyê min nîne. Hew di kuz de lepê karvan û di hebanê de hinek rûne ye û avay ez du parî êzing didim ev û ez ê bikevim hundir û bona xwe û ji bo layê xwe ez ê wê çê bikim û em ê bixwin û dawî em ê bimrin. û Elyas jê re got metirse here û mîna ku tu dibêjî bike. Lê pêşiyê bona min ji wê pîdeyekê biçûk çê bike û ji min re bîne paşê tu yê bona xwe û layê xwe çê bike. Ji ber ku Xwedayê İsraîl Xudan wisa dibêje. Heta roja ku Xudan baranê bide ser erdê dê kuz de arvan neqede û di hebanê de rûn kêm nebe. û pîrek çû û li gora gotina Elyas çêkir û Elyas û pîrek û maliyên wê pir rojan xwarinê xwarin. Li gor gotina Xudan ya bi navdîtiya Elyas ve got di kuz de arvan neqediya û di hebanê de rûn kêm nebû. û paşî van tiştan wisa bû ku lawê pîreka Xwediyê malê nexweş ket û nexweşiya wî zaf giran bû. Wisa ku di wî de hilm nema û pîrek jê Elyas re got ma çî te ji min ya zilamê Xwedê. Tu bona ku gunehê min di bîra xwe de bîne û lawê min bikuje hatiye cem min. û wî jê re got lawê xwe bide min. û wî ji himbêza pîrekê rahişt û bir odaya jorîn ya ku ew tê de rûdine û wî ser li vînê xwe dirêj kir û bangî Xudan kir û got ya Xwedayê min Xudan ma te bi kuştina lawê pîreka bî ya ku ez li cemê mêvanim te asî wê anî serê wê jî. û sê carî li ser lawik dirêj bû û bangî Xudan kir û got
Ya xudan xwedayê min, ez lavaş tere dikim, bila canê vî lawkî vegere hundirê wî. û xudan dengê Êlyas bîst û canê lawik vegeriya hundirê wî û lawik vejiya. û Êlyas lawik rahişt û wî joda jorîn ve daxist jêr, anî xênî û wî da dayika wî û Êlyas got, binêre, lawê te dijî. û jinik ji Êlyas re got, na fêm kirim ku tu zilamekî Xwedê yî û gotina xudan ya ku devê te de heq e. Beşa hicdan. û paşî gelek rojan wisa bû ku di sala sêwemîn de vê gotina xudan ji Êlyas re hat. Here û xwe nîşanî Ahab bide û ez ê baranê bidim seraxê. û Êlyas bona ku xwe nîşanî Ahab bide çû û Samiriyê xela dijwar bû. û Ahab bangî Obadyayê ku li ser mala xwe yê kir. û Obadya zaf ji xudan ditirsiya. û wisa bû ku dema Îzebel pêxemberên xudan kuştin, Obadya sed pêxemberî girtin û wan pêncî heb û pêncî heb di şikeftê de veşartin û binan û av wan xwedî kirin. û Ahab ji Obadya re got, here hemû bingehên avê û hemû newalan ên li welêt dibe ku em giya bibînin û hesp û qantiran bijînin ku ji heywanan helaq nekin û bona ku bigerin heywanan di nava xwe de par kirin. Ahab dirêyekê de tena serê xwe çû û Obadya dirêyekê din de tena serê xwe çû. û Obadya dirê de bû û avay, Êlyas hate pêrgîniya wî û wî nas kir û bi ser rû veket û got, Efendiyê min Êlyas tu yî? û wî jê re got, ezim. Here ji efendiyê xwe re avay Êlyas li vê dereyî bibêje. û wî got, ma min çi sûj kir ku tu vî qûlê xwe bona ku bikuje de destê Ahab, bona mafê xwedayê te xudanê ku zindî ye, qet welatek û neteweyek nema ku efendiyê min bona lêgerîna zilam neşandiye û gavad gotin nîne bi wî welat û wî netewê re di derheqê ku te nedîtine son dida xwarin. û niha tu dibêjî here ji efendiyê xwe re avay Êlyas li vê dereyî bibêje. û de wisa bibe ku dema ez cem te erim, ruhê xudan dê te beciyekî ku ez pê nizanim û gava werim û bigêjim Ahab, ew jî te nebînî dê min bikuje. Lê belê ev qûlê te ji çûkaniya xwe de ji xudan ditirse. Dema Îzebel pêxemberên xudan dikuş, tiştê ku dikirim ji pêxemberên xudan sed kesî pêncî û pêncî ka çawa şikeftê de veşartime û ka çawa wan binan û avê xwedî kirime, qey ji efendiyê min re nehatiye giyandin. û niha tu dibêjî here ji efendiyê xwe re avay Êlyas li vê derî bibêje û ew ê min bikuje. û Êlyas got, bona mafê xudanê artêşa niyê ku zindî ye, ê ku ez li ber sekinîme, me heqaq ez ê îro xwe nîşanî wî bidim. û Obadya bona ku pêşwaziyê ji Ahab re bike çû û agahiyê da wî û Ahab bona ku pêşwaziyê ji Êlyas re bike çû. û wisa bû ku dema Ahab Êlyas dît, Ahab jê re got, ya zilamekî İsraîlê xistiye tengasiyê ma tu yî? û wî got, yê ku İsraîlê xistiye tengasiyê ne ezim. Hew tu û mala bavê te wedev ji emrên xudan berdan û wexistin tengasiyê û tu li pê balan çû. û niha bişîne û hemûya İsraîlê û 450 pêxemberên bal ên ku sifra Îzebel xwarinê dixwin û 400 pêxemberên Aşera li çiyayê Karmelê li cem min bicivînin. û Ahab ji hemûyên lawên İsraîl re şandin û pêxemberan li çiyayê Karmelê civandin. û Êlyas nêzîkî hemûya netewê bû û got, hûn ê heta çi wextî bi her du alî ve bikulin? Ger xudan Xwedê be, li pê wî bimeşin, na ger bal be, li pê wî bimeşin. û netewê qet tu bersivê nedan wî. û Êlyas ji netewê re got, bi pêxemberbûna xudan ez tenê ez mam, lê belê pêxemberên bal 450 kesin. û bila du ganê ji me re bête dayîn û gayekî ji xwe re rayilin û bila wî parî parî cuda bikin û deynin ser êzingan û bila agir pê nexin û ez ê gayê din amade bikim û deynim ser êzingan û agir pê nexim û hûn bangî navê îlahê xwe bikin û ez ê jî bangî navê xudan bikim û gerkîjan Xwedê bi agir ve bersivê bide, Xwedê ew e û hemûya netewê bersivê dan, ev gotin qence gotin. û Êlyas ji pêxemberên bal re gotin, gayekî bona xwe hilbijêrin û pêşiyê hûn wî amade bikin. Ji ber ku hûn bi zêdeyîne û bangî navê îlahê xwe bikin, lê belê agir pê nexin. û gayê ku dane wan rahiştin û amade kirin û ji sibê heta nîvroj bi gotina ya bal bersivê bide me, bangî navê bal kirin. Lê belê deng tune bû û kesî ku bersivê bide jî tune bû. û dora pêşkeşîgeha kuçê kirine hol bûn. û wisa bû ku nîvrojê Êlyas qerfê xwe wan re kir û got, bi dengê bilind bang bikin, ji ber ew îlahek e. An daman be, an jî li avdestxaneyê ye. An jî rewîtiyê dike, dibe ku dixew dibe û hişyarkirin hewce bike. û bi dengê bilind qêriyan
ulgor adetên xwe heta ku xwîn ser wan ve beherike bi şûr û riman xwe birîndar kirin. û wisa bû ku gava wextê nîvrojê bihêrî heta wexta pêşkeşiya êvarê tête pêşkeşîkirin pêxembertiyê kirin. Lê belê deng nîne û kesî ku bersivê bide nîne û yê ku guh bide jî tu nebû. û Elyas ji hemûya netewê re got, nêzîkî cem min bibin û hemû netewê nêzîkî wî bûn û pêşkeşîgeha Xudan ya xerabûyî selihand. Ulgora hejmara nîjadên Aqubê ku bi gotina dê navêta İsraîl be gotina Xudan jê re hatiye, Elyas 12 hevkevir raiştin. û bu an keviran li gora navê Xudan pêşkeşîgehê ava kir, uldora pêşkeşîgehê kendekî qasî du olçek tovê rayê le çêkir. û êzingan rêz kirin û ganê perçe perçe jê kir û danî ser êzingan. û wî got, bavê çar kûpî dagirin û bi ser pêşkeşîgeha şewitandinê û êzingan bibirjînin. û wî got, dubare bikin û dubare kirin. û wî got, sêbare bikin û sêbare kirin. û av li dora pêşkeşîgehê herikî û kendalê jî bavê vedagirt. û dema pêşkeşîgeha êvarê bête pêşkeşîkirin wisa bû ku pêxember Elyas nêzîka tu got, ya Xudan Xweda İbrahîm, İshak û İsraîl, bila îro bête zanîn ku li İsraîlê tu Xwedeyî û ez qulê te me û vana hemûyan bi gotina te çêkirim. Bersivê bide min ya Xudan, bersivê bide min û bila ew netewê bizanibin ku ya Xudan, tu Xwedeyî û te dilên wan şûnda vegerandin. û agirê Xudan ket û pêşkeşiya şewitandinê û êzingan û keviran û axê xwar û qedandin û avat kendalê deyî alast. û hemûya netewê dît û bi ser rû veketin û gotin, Xudan Xwedê ye, Xudan Xwedê ye. û Elyas ji wan re gotin, bi pêxemberên Baal vebigirin, bila tu kes ji wan nerevin û xelas nebin. û wan girtin û Elyas wan daxistin newala Kîşonê û li wir wan ser jê kirin. û Elyas ji Ahab re got, derkeve bixwe û vexwe, ji ber ku dengê zêdeyiya baranê heye. û Ahab bona xwarin û vexwarinê derket û Elyas hilkişiya girê Karmelê û li erdê rûnişt û wecê xwe xist nava çongên xwe û ji xulamê xwe re got, de hilkişe li rêya behrê binere. û hilkişiya nihêr tu got, tiştek nîne. û heft carî jê re got, dîsa here. wisa bû ku di cara heftan de xulam jê re got, avay, ji behrê ve ewrek biçûk derdikeve, qasî kulma mirov e. û wî got, hilkişe ji Ahab re bibêje, ereba xwe amade bike û dakeve ku bila baran tejreya te negire. û di wê navberê de wisa bû ku ezman bi ewran û bi bave tarî bûn û baranek mezin çêbû. û Ahab siwar bû û çû Yizrêlê. û destê Xudan ser Elyas bû û wî pişta xwe girê da û heta cihê têketina Yizrêlê di pêşiya Ahab de baz da. Beşa 19 û Ahab hemû kirinên Elyas û ka pêxemberan çawa bi şûr ve kuştina gihand Îzebel. û Îzebel şandiyek jê Elyas reşand û got, ger sibê heta van wextna ez canê te nekim mîna canên vanayekî bila îlahan veya û hîn jî jê zêdetir bi min vebikin. û gava veya dît rabû û ji ber canê xwe çû ber şevaya bajarê Cihudayê û xulamê xwe li wir hişt. Lê belê ew bi xwe di çolê de rêya rojekê meşiya û hat û di bin darekî merxê de rûnişt û bona canê xwe mirinê xwest û got, bes e ya Xudan, niha canê min bistîne, ji ber ku ez ji bapîrên xwe qençtir nînim. û di bin darekî merxê de raket û xew de çû, avay, milyaketek destê xwe tê da û jê re got, rabe xwarinê bixwe. û nihêr tu avay, li ber serê wî li ser kevirekî germ pîdeyek dijandî û cerê kav û xwar û vexwar û dîsa raket. û milyaketê Xudan cara dudandî saat û destê xwe tê da û got, rabe xwarinê bixwe, ji ber rêya ku tu yê here bona te zehf dirêje. û rabû û xwar û vexwar û bi hêza wê xwarinê çel roj û çel şev heta çiyayê Xwedê hore bê meşiya. û li wir ket şikeftekê û li wir şeva xwe biwirand û avay, gotina Xudan jê re hat û jê re got, Elyas, li vê derê çi karê te heye? û wî got, ez bona Xwedaya artêşan Xudan zehf xîretkarî kirim. Ji ber ku lawên İsraîl dev ji peymana te berdan, pêşkeşîgehên te xera kirin û pêxemberên te bi şûran vekuştin. û ez tenê mam, û bona ku bigirin li canê min digerin. û wî got, derkeve û çiyê li ber Xudan bisekine. û avay, Xudan derbas dibû û bayek mezin û xurt çiyayan diqelişand û zinarên ber Xudanin dihelisandin. Lê belê Xudan ned bade bû û paşî bayê erdehejîn, lê belê Xudan ned erdehejînê de bû. û paşî erdehejînê agir, lê belê Xudan ned agir de bû. û paşî agir dengekî ziraf û baram. û wisa bû ku dema Elyas vê yekê bîst, wecê xwe bi cibba xwe ve nixumand û derket û li ber şikeftê sekinî. û avay, dengek hate wî û got, Elyas, li vê derê çi karê te heye? û wî got,
Ez bona Xwedaya artêşan Xudan zaf xîretkarî kirim. Ji ber ku lawên İsraîl dev ji peymana te berdan, pêşkeşîgehên te xera kirin û pêxemberên te şûran ve kuştin. û ez tenê mam û bona ku bigirin li canê min digerin. û Xudan jê re got, here ji rêya çolê bizîvre Şamê, gava tu bigêje wir, tu yê heza li ser Sûriyê bi qiraletiyê mesih bike. û yê huyê lawê nîmşî li ser İsraîlê bi qiraletiyê mesih bike, û ji Abel Meholê Elîşayê lawê Şefat ji xwe re bi pêxembertî mesih bike. û dê wisa be, yê ku ji şûrê heza li xelas bibe, dê Yehu bikuje, û yê ku şûrê Yehu xelas bibe, dê Elîşa bikuje. Lê belê min bixwe li İsraîlê hemû çongên ji bara xwe danenîne erdê û her lêvên ku wîrane musandine 7,000 kesî da sekinandin. û ji wir çû û Elîşayê lawê Şefat dît û ew 12 cot gal ber cot dikir û ew bixwe tevî cotê 12 bû. û Elyas derbasî cem wî bû û ciba xwe havê ser wî. û dev ji gayan berda û bera pê Elyas da û got, ez rica dikim, ez dayî ku bavê xwe ramusînim û wê gavê ez êl pê te werim. û jê re got, here vegere. Ji ber ku çi te kirim? Ji pê wî vegeriya û cota gayan raişt û wan ser jê kirin û gayan bi taximên wan vekelandin û goştên wan danine tevê û xwarin. û rabû û pê Elyas çû û jê re xizmetê kir. Beşa bîstemîn. û qiralê Sûriye Ben Hadad hemûya artêşa xwe civandin û tevî wî 32 qiral û hespa erebeyên cengê hebûn û derket û dor û ber Samîriyê girt û li dijî wê ceng kir. û şandiyan ji bajêr re ji qiralê İsraîl Ahab re şandin û jê re got, Ben Hadad wisa dibêje, zêr û zîvê te yê min e û jin û lawên te herî qencên wan yên min in. û qiralê İsraîlê bersivê da û got, Efendiyê min ya qiral, mîna ku tu dibêjîye, ez û her tiştê min yên te ne. û şandî dîsa hatin û gotin, Ben Hadad wisa diaxive û dibêje, bi rastî bi gotina tu yê zîv û zêrê xwe û cinên xwe û lawên xwe bide min, ji te re şandim. Lê belê sibêt van wextan de ez ê qulên xwe ji te re bişînim û dê lêkolînên mala te û li mala qulên te bikin û dê wisa bibe ku dê her tiştê ku di çavê te de xweş e bi destên xwe bigirin û bibin. û qiralê İsraîlê bangê hemû kalepîrên welêt kirin û got, binêrin, ez rica dikim bibînin. Da ku ev zilama çawal xerabiyê digere, ji ber ku ji min re bona jinên min û lawên min û zîv û zêrên min şandin û jê neparastim. û hemû kalepîr û hemûya netewê jê re gotin, guhdarî neke û pê qayîl nebe. û şandiyên Ben Hadad re gotin, ji efendiyê min qirar re bibêjin, her tiştên ku berê ji qulê xwe xwestine ez ê bikim, lê belê ez nikarim vî tiştî bikim. û şandî çûn û vê bersivê jê re anîn. û Ben Hadad jê re şand û got, ger axa Samîriyê têra tijîkirina lepên netewa ku li pêy min tên bike, bila îlahan wisa û jê zêdetir bi min bikin. û qiralê İsraîlê bersivê da û got, bibêjin, ê ku kembera şûr li xwe şidandiye, bila mîna ku wê vekiriye pesnê xwe nede. wisa bû ku dema vê gotina bihîstin, Ben Hadad û qiralên wî çadiran de vedixwarin û ji qulên xwe re got, rêz bibin û li hember bajêr rêz girtin. û avay pêxemberek nêzîkî qiralê İsraîlê Ahab bû û got, Xudan wisa dibêje, ma tevê ajawaya mezin dît, avay îroj ez ê wî bidim destê te û tu ê bizanibe ku ez Xudanim. û Ahab got, bi kê re? û wî got, Xudan wisa dibêje, tevî xulamên serokên navçeyan. û wî got, dê kî dest bi cengê bike? û wî got, tu. û xulamên serokên navçeyan jimartin û 212 kes bûn û paşî wan hemûya netewê, hemûya lawên İsraîl jimartin 7,000 kes. û nîv rojê derketin û Ben Hadad bi xwe û qiralan 32 qiralên ku alîkariyê pê re dikirin di çadiran de vedixwarin û serxweş dibûn. û pêşiyê xulamên serokên navçeyan derketin û Ben Hadad zilam şand û bi gotina ji Samîriyê zilam derdikevin, jê re giyandin. û wî got, ger bona iştiyê derdikevin wan bi saxitî bigirin û ger bona cengê derkevin jî wan bi saxitî bigirin. û vana xulamên serokên navçeyan û artêşa ku li pê wan tê ji bajêr ve derketin. û herkes li yê ku li hember xwe ya xistin û yên Sûriyî reviyan û İsraîlyan bera wandan û qiralê Sûriye Ben Hadad li ser hespê tevî siwaran reviya û xelas bû. û qiralê İsraîlê derket û li hespan û li erebeyên cengê xistin û bi lêxistinek mezin li Sûriyeyê yan xistin. û ew pêxember nêzîkî qiralê İsraîlê bû û jê re got, here xurt bibe, ka tu dikarî çi bikî bizanibe û bibîne, ji ber ku di salvegerê de qiralê Sûriye dêl dijî te derkeve. û qulên qiralê Sûriye jê re gotin, îlayên wan îlayên çiyayan e, ji ber vê yekê ji me xurttir bûn, lê belê em bi wan re li nevalê cengê bikin û muheqaq em ê ji wan xurttir bin. û vê yekê bike, qiralan her yekê ji ciyê wî rake û serokan deyne ciyên wan. û li devila hespê hest
ul devla Arabe bune mina arteşa ku ji destê te çiye arteşek rez bike û em ê di jî wan li nevalê cengê bikin û meheqaq em ê ji wan xurttir bin û gotina wan guhdarî kirin û wisa kir. û salvegerê de wisa bû ku ben hada Sûriyeyan jimartin û bona ku bi İsraîlê re cengê bike derket Afekî. û lawên İsraîl hatin jimartin û zewêdê çêkirin û çûn emberî wan û lawên İsraîl li ember wan mîna du kerî karikan arteşgehê danîn. Lê belê Sûriyeyan welêt dagirtî bûn û zilamê Xwedê nêzik bû û ji Qiralê İsraîlê re wisa got. Xudan wisa dibêje, madem ku Sûriyeyan gotin Xudan Xudayê çiyayan e, neyê newalan e, ez ê hemûya vê ajaweyê bidim destê te û hûn ê bizanibin ku ez Xudanim. Ve het roj li ember hev di arteşgehê de man. Wisa bû ku di roja heftemîn de ceng dest pê kir û lawên İsraîl di rojekê de li 100,000 peyeyên Sûriyê xistin. Lê beleyên kulpeyma nereviya Afekê, hundirê bajêr û dîwar bi 127,000 kesê ku li paşê mane xera bû. û ben hada reviya û ket bajêr odeyekî navîn û qulên wî jê re gotin. Avay me bihîstin ku qiralên mala İsraîl qiralên dilovanin. Di hayde em pertalan li piştên xwe û werîsan li serên xwe bigerînin û derkevin cem Qiralê İsraîlê dibe ku canê te sax bêle. û pertalan li pişta xwe û werîsan li serê xwe girê dan û hatin û ji Qiralê İsraîlê re gotin. Qulê te ben hadat ez rica dikim canê min sax bêle dibêje. û wî got, ma hîn ew dijî? Ew birayê min e û zilaman vê nîşaneke qenc hesibandin û ji devê wî gotinê girtin û gotin. Birayê te ben hadat û wî got, herin wî rayelin û bînin. û ben hadat derket cem wî û Ahab wî li erebê swar kir. û ben hadat jê re got, bajarên ku bavê min ji bavê te stendin ez ê şûnda bidim û mîna ku bavê min li Samîriyê kiriye tu yê jî li Şamê bona xwe sûkan ava bike. û Ahab got, ez ê jî te vê peymanê berdim. û pêre peymanê danî û wî serbest berda. û zilamek ji lawên pêxember bi gotina Xudan ji hevalê xwe re got, ez rica dikim li min bixe. û zilam nexwest ku lê bixe. Wê gavê jê re got, madem ku te gotina Xudan guhdarî nekir, avay, çawa ku tu ji cem min here dê şêrek te bikuje. û ji cem wî çû û şêrekî wî dît û wî kuşt. û zilamekî din dît û jê re got, ez rica dikim li min bixe. û zilam lê xist. Lê xist û wî birîndar kir. û pêxember çû û pêçekekê danî ser çavên xwe û qilafetên xwe guert û serê li benda qiral ma. û dema qiral derbas dibû bangê qiral kir û got, ev qulê te ketibû nava cengê û avay, zilamekî xweda alî û zilamekî ji min ranî û got, bi vî zilamî bigire, ger bireve dê canê te be berdêla canê wî, an jî tu yê talantekî zîv bide. û ev qulê te demal der û holê mijûl dibû, ew winda bû. û Qiralê İsraîlê jê re got, dê daraziya te wisa be, te biryarê daye. û hema pêçekê ji çavên xwe derxist û Qiralê İsraîlê fêm kir ku ew ji pêxemberan e. û jê re got, Xudan wisa dibêje, madem zilamê ku bona helaqê danî bûm, te ji dest ve derxist, dê li devla canê wî canê te û li devla netewa wî netewa te bibe. û Qiralê İsraîlê bi xêd û bi hêrs çû mala xwe û ket Samîriyê. Beşa bîst û yekan. û paşî van tiştan wisa bû ku li İzraîlê li cem qesra Qiralê Samîriyê Ahab rezek nabotê İzraîlê hebû. û Ahab bi nabot re axivî û jê re got, rezê xwe bide min, bila ji min re bibe bostanê zerzewatê, ji ber ku nêzîkî mala min e. û li devla wê ez ê rezekî hîn jê çêtir bidim te. An jî ger tu bixwazî ez berdêla wê bizîv bidim te. û nabot ji Ahab re got, bila Xuda min biparêze ku ez mêrasa bapîrên xwe bidim te. û ji ber gotina ku nabotê İzraîlî jê re gotiye Ahab bi xêd û bi hêrs ket mala xwe. Ji ber ku ez mêrasa bapîrên xwe nadim te gotibû. û ser li vînên xwe dirêj bû û wecê xwe zîvirand û nan nexwar. û jina wî İzebel hate cem wî û jê re got, ma çima rihê te xeydiye û tu nan naxwî? û jê re got, ji ber ku ji nabotê İzraîlî re gotim rezê xwe bizîv bide min, an jî ger tu bixwazî ez ê devla wê rezekî din bidim te û got, ez rezê xwe nadim te. û jina wî İzebel jê re got, ma niha tu ser İsraîlê qiraletiyê dikî? Rabe, nan bixwe û bila dilê te xweş be. Ez ê rezê nabotê İzraîlî bidim te. û bi navê Ahab nameyan nivîsandin û wan bi mora wî mor kirin û nameyan ji kalepîr û pêşatiyên ku li bajarê nabotin û pêre rûdinin reşandin. û bi gotina rojiyekê bang bikin û nabot li ser netewê bidin rûniştin. û li hember wî du zilamê bêkêr bidin rûniştin û bila bi gotina te küfrêj Xwedê û qirar re kiriye. Li dijî wî şehdeyê bikin û wî derxin derbe û wî bidin ber kevran ku bila bimre.
di nameyan de nivîsand. û zilamên bajarê Nabotê kalepîrên ku di bajarê wî de rûdinin û yên ku pêş fetên li gora ku Îzebel ji wan re şandiye mîna ku di nameyên ku ji wan re şandine de nivîsandiye kirin. Rojiyê ban kirin û Nabot li cihê serîkê netewê dan rûniştandin. û du zilamê bêkêr hatin û li hember wî rûniştin û van zilamên bêkêr li ber gel li dijî wî li dijî Nabot bi gotina Nabot ji Xwedê û ji qiral re küfrê kir, çadeyê kirin. û wî derxistin dervey bajêr û wî dan ber keviran û mir. û ji Îzebel re şandin û gotin Nabot hat recimandin û mir. û wisa bû ku dema Îzebel bihîst ku Nabot hatiye kevirkirin û miriye, Îzebel ji Ahab re got: Rabe û rezê Nabotê Îzraîlî, ê ku bi zîvan nexwest bide te, ji xwe re bike milk, ji ber ku Nabot nesaxe, lêbelê miriye. û wisa bû ku dema Ahab bihîst ku Nabot miriye, bona ku rezê Nabotê Îzraîlî ji xwe re bike milk, bona ku dakeve wir Ahab rabû. û vê gotina Xudan ji Elyasê tîşbeyî re hat: Rabe, bona pêşwaziya Kralê İsraîlê Ahabê ku li Samiriyê rûdine dakeve, avay, ew li rezê Nabot e, bona ku wê bike milk daket wir. û tu yê pê re biaxive û bibêje: Xudan wisa dibêje, ma te kuşt û ji xwe re kir milk. û tu yê pê re biaxive û bibêje: Xudan wisa dibêje, dêl cihê ku kûçik xwîna Nabot dialêsin, ya te, xwîna te jî kûçik bialêsin. û Ahab ji Elyas re got: Ya neyarê min, ma te min dît? û wî got: Te dîtim. Ji ber bona ku tu ya çavê Xudan de xerabe bikî, te xwe firot. Avay, ez ê asî wê bi ser te vebînim û te bimalim û bavêjim û li İsraîlê dixwaze bila qûl bibe û dixwaze bila azad bibe, ez ê ji Ahab her zilamî jê bikim û bavêjim. û ji ber ku te min hêrs kir û bi İsraîlê ve sucê da kirin, ez ê mala te mîna mala Yeroboamê lawê nebat û mîna mala Başayê lawê Ahiya bikim. û Xudan bona Îzebel jê axivî û got: Dêl cem dîwarê Îzraîlê kûçik Îzebel bixwin. Dê êl bajêr ji Ahab mirine kûçik bixwin û dê ên ku li beyarê bimirin civîkên ezmanan bixwin. Bona yê ku çavê Xudan de xerabe bikin, bi rastî kesî ku mîna Ahab xwe firotiye nebû. Jina wî Îzebel wî dikişkişand. û li gora her tiştê mekruh ên kirina amoriyên ku Xudan wan ji ber lawên İsraîl qewirandibû, li pêy putan çûyînê tir karên mekruh kirin. û wisa bû ku dema Ahab van gotinan bihîstin, kincê xwe çirand û pertalekî ser bedena xwe vepeça û rojiyê girt û di pertalê de raket û hêdîka meşiya. û vê gotina Xudan ji Elyasê tîşbeyî re hat: Ahab, çawa li ber min nizm bû, ma te dît? Madem ku li ber min nizm bû, ez ê asîvê di rojê wî de neynim. Ez ê di rojên lawê wî de asîvê bi ser mala wî vebînim. Beşa bîst û dudan. û ew 3 salan rehet rûniştin. Di navbera Sûriye û Îsraîlê de ceng tune bû. Wisa bû ku di sala sewemîn de Kralê Cihuda Yehoşafat dake cem Kralê İsraîlê. û Kralê İsraîlê ji qulên xwe re got: Ma hûn dizanin Ramot Giladiya me ye? û wan bêdeng dimînin û wê ji destê Kralê Sûriye ve nastînin. û wî ji Yehoşafat re got: Ma tu yê bona cengê tevî min biçî Ramot Giladê. û Yehoşafat bersivê da Kralê İsraîlê: Min mîna xwe behsbîne. Netewa min mîna netewa xwe behsbîne. Hespên min mîna hespên xwe behsbîne. û Yehoşafat ji Kralê İsraîlê re got: Ez rica dikim, pêşê gotina Xudan bipirse. û Kralê İsraîlê pêxemberan qasî 400 kesî civandin û ji wan re gotin: Ma ez li dijî Ramot Giladê herim cengê, an jî dev jê berdim. û gotin: Here û dê Xudan wê bide destê qral. Lêbelê Yehoşafat got: Ma xeynî yên kulwirin, qey pêxemberekî dinî yê Xudan nîne ku em ji wî jî bipirsin. û Kralê İsraîlê ji Yehoşafat re got: Kesekî dinê ye, Mîkaeyê lawê îmla. Em dikarin bi navdîtiya wî ji Xudan ve bipirsin. Lêbelê ez ji wî dikerihim. Ji ber ku derheqê min de ne agahiya xêrê ya şerê de. û Yehoşafat got: Bila qral wisa nebêje. û Kralê İsraîlê bangê axayekî xesandî kir û got: Lez bike, Mîkaeyê lawê îmla bîne. û cihê vekirî yê ku cihê ketnê ya deriyê Samiriyê de ye, Kralê İsraîlê û Kralê Cihuda Yehoşafat bil xwekirina kincên kral her yek li ser texta xwe rûniştî bûn û hemûya pêxemberan li ber wan pêxembertiyê dikirin. û Sedekiya lawê kenan ji xwe re qiloçê nesnî çêkirin û got: Xudan wisa dibêje, heta ku yên Sûriyî biqedin, tu yê wan bi van qiloçan bixemilînin. û hemûya pêxemberan bi gotina: Helkîşe Ramot Giladê û tu yê serketî be, ji ber ku dê Xudan wê bide destê qiral pêxembertiyê kirin. û şandiyê bona ku bangî bike bike pê re axivî û jê re got: Avay, na pêxemberan bi devekî qenceyê ji qiral re dibêjin. Ez rica dikim, bila gotina te jî mînayek ji wan e bibe û qenceyê bibêje. û Mîkaya got: Bona mafê Xudanê ku zindî ye,
خدان چیج من رب بجه از اوه ببیجم و هاد جم قرال و قرال جیره گوت میکا گلو امبونا جنکرنه هر راموت گیلاده آنجی دف جبردن و جیره گوت درکه و تی سرکفتی به و ده خدان وی بده دسته قرال و قرال جیره گوت از چند جارا به تسوند بدم داین که دیبنا به خدان خیلی راستقینی تشتکیش من را نبیجی و یگوت من حمویا اسرائیل مینا میان کشوانه و نینه ولچیه بلا بونه دیتم و خدان گوت افندیه وانا نینه بلا herkes به خوشی وگره مالا خواه و قرال اسرائیل جیا و شفت را گوت ماشتر دید در حقی من ده نه آگاهی آخیری ده شری بده نگوتم و میکایا گوت و گاوه گوتنا خدان گهداری بکه خدان لسر تخت خورونشتی و همو ارتشا عزمانان لالین وی راست و چپ سکنی دیتم و خدان گوت ماده که آها بخاپینه که بلا هلک شرامت گلاده و بکوه هنه کاموسا و هنه کاموسا گوته و رحک درکت و البر خدان سکنی و گوت از اوی بخاپینم و خدان جره گوت بچه وی گوت از درکبم و دوی همو پیغمبران ده ببم رحکی دروین وی گوت توی بخاپینه همجی بسر وی بکوه درکبه و ووسا بکه اونها آوای خدان رحکی دروین خستیه دوی همو پیغمبرین ته خدان ده در حقیقت ده شر گوتیه و تسدکی ای لوی کنان نزیکات لگپا میکه خست و گوت مارحه خدام بونا کبتر باخ و جمن جکی جان ریه و در باسیته بو و میکه گوت آوای توی روژا که تو خواه شیره بکه و اوده اکی ناوین ببینی و قرال اسرائیل گوت میکه بگره و ویج آمانه سروک باجر و یوها شایل آی قرال رشونده بگرینه و ببیجه قرال وساد بیجه بیا با ویجن گرتیگه و حتی که از بخوشی وگرم نانه کسری بویره بدن خوارن و آبا کسری بدن بخوارن و میکه گوت گرت بخوشی وگره خدام به نافدیتیا من نگوتیه و وی گوت یا نتوانو هون همو ببهیزن و قرال اسرائیل و قرال جهودا یا شفت الکشیان راموت گلاده و قرال اسرائیل یا شفت را گوت از اقلافت خو بگوارم و بکویم جنگی لیبلی تو کنجه خوی قرالتی الخو بکه و قرال اسرائیل اقلافت خو گوارد و کت جنگی و قرال سوریه جسی و دو سروکین عربین جنگی را بگوتنا نب بچوکان و نجیب مزنان را جنگی بکن هاو به قرال اسرائیل را جنگی بکن امر کربو و سابو که دما سروکین عربین یا شفت دیتن گوتن محقا قرال اسرائیل اوه و بنا کل دجیوی جنگی بکن بری خودان وی آلی و یا شفت قریا و سابو که دما سروکین عربین دیتن که او نقرال اسرائیلی جپوی وگریان و ظلامک بی نشانگرتنی که وانا خوشداند و جین که زرق تگیجن هف لقرال اسرائیل خست و قرال جا عربوان خور گوت حفصار بزیورینه و من جارتش و درخینه جبر کو از بریندار بوم و جنگ و روژه دجوار بو و الهمبر سوریه یان قرال ده عربه خوی جنگه ده سکناندن و یوار مر و خوینا برینه بهندری عربه و هرکی و گوا روش ده چو آوا دناوا ارتش ده بگوتنا هر کس بلا هر باجار خو و هر کس وگره ولات خو قرینک چه بو و قرال مر و یانین سامیریه و قرال لسامیریه بنارد کرن و عربه الجم برکا سامیریه ششتن و فایشل ور خودشتن و الگورا گوتنا که خدان گوتو بو کوچکان خویناوی آلاستن و کارین آهاب ین لپیمانه و هر تشتن که کرنه و خانیه که جدران فیلان چکریه و همو باجارین که آوا کرنه ماوانات پیرتوکا دیروکانیا قرال اسرائیل ده ننویساندینه و آهاب به باپیرین خور راکت دیولاوی لاوی آهازیا بو قرال و سالا چرمینیا قرال اسرائیل آهاب ده یا شفت لاوی آسا لسر جهودا بو قرال دما یا شفت بو قرال 35 سالی بو و اورشلیم 25 سال قرالتیه کر و نوی دایکاوی آزوبا قیزا شیلهی بو و دریا باوی خو آسا ده مشیا و بچکرنا یا که چاوی خودان ده راسته جه چوت نبو هاو جیهم بلند جواله و نهاتن را کرن نتوه هنجیل جیهم بلند قربانان جه کرن و بخوره ویده خستن و یا شفت بقرال اسرائیل را آشتی پیکانی و کرن یا شفت این لپیمانه و هزاوی یا که نشان دایه و کاچاوا جنگ کریه مات پرتوکا دیروکان یا قرالن جهودا ده ننویساندینه و برمایی انزلامین که بنا فحشیات نه وقف کرن این که جروجین باوی و آسا و هاتنه اشتن جوالت و مالشتن و آویتن و لعدوم قرال تونه بو وکیل که قرال هبو یا شفت بنا که جبو زیر هرن اوفیره کشتین تاش شیشه چکرن لبله نچون جبر که کشتی لعدسیون گبری پرچه بون و گاده آهاز یا ایلوی آهاب جی یا شفت رگوت بلاد کشتیان ده قولین من بقولین تره هرن لبله یا شفت نخواست و یا شفت تفی با پیرین خوراکت
ul bajarê bapîrê xwe Dawud li cem bapîrên xwe hate binerdkirin û devla wî lawê wî Yehoram bû qiral. Di 17 saliya qiralê Cihûda Yehoşafat de Ahaziyayê lawê Ahab li Samîriyê li ser İsraîlê bû qiral û yê ku çavê xudan de xerabe kir û dirêya bavê xwe de û dirêya diya xwe de û dirêya Yeroboamê lawê nebatê ku bi İsraîlê sûc dayê kirin de meşiya û ji bar re quletiyê kir û bi wî peristinê kir û li gora her tiştên ku bavê wî kirine Xwedayê İsraîl xudan hêrs kir.